Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV em wek her carî ev hefte jî dîsa bi mijarên bijarte û mêvanên hêja ez û hevkarê xwe Mamosta Elbaqî Husênî bi we re ne. Mêvanê min du birêzê hêja ne. Bira kerem kin werine stûdyoyê. Belê Mamoste Şêrzad Mamsanî ser sera serçava hatî siyasetmedar û xortekî hêja û çalakê Kurdistanî ye û her wiha dîsa Yunus Behram dîsa siyasetmedarekî hêja ye. Belê Mamoste Elbaqî tu jî bi xêr hatî. Dîsa em ji mêvanê xwe re jî dibêjin ji Temaşevanê xwe re jî dibêjin hûn tev bi xêr hatine bi ser sera ser çava werin û her wiha bi pirs û têbiniyê we ew ê bernama me dewlemend be. Pêşiya ku em derbazê mijarê xwe bibin dê Mamosta Abdulbaqî Huseynî her du mêvanê me bi we bide naskirin. Mamosta kerem ke. Spas kek Mîrza bi gumana min vîdeo heye pişt paş re me Na em pêşî mêvanê xwe bidin naskirin paşê em ê biçin vîdeo û mijara. Tamam gelekî spas bo te temaşevanên hêja temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya. Hûn te bi xêr û xweşî hatin di mêvanên me yê ezîz îşev wê vê xelekê bi me re par vekin û em ê karibin tiştekî baş bo we bêjin. Mêvanê me yê pêşî kek Yunus Berhem e. Behrem biborîn. Ew niza we got kamîra wî tê girtin û vedibe mixabin. Mamosta biborîn eger rêk li cem we hebe nizanim yek timî telîfonê dixîne digire û diqut dike ez çawa wî na qut bikim ki nikaribe ji min lêxîne ji bo na min aciz neke. Dey ser teyeran flî. Okay yek saniyekê bes biborînin ki zeyn me ser ji bo na ji min lê nexînin. Tamam. Belê kerem ke mamosta. Ez ê çawa derbasî wê bibim bes yek ji alî min bikin. Ema jor jor destê xwe lêxe wa simbola balafirê heye. Baş e temaşevan hêja ez ê dîsa kek ez ê destpêkê kek Şêrzad Mam Sanî bidim nasîn ji ber ew serekranê ye. Çalakvanekî siyasî ye ji xelkê me yê Başûrî Kurdistanê ye lê îro ro li Îsraîl dimîne ew ji xelkê me yê cihûyên Kurdistanê ne. Di dema xwe de serokê civaka cihûyên Kurdistanê bû an jî ana ew e. Di navbera sala 2014 2018 de Nûnerê Cihûwan bû di hikûmeta Herêma Kurdistanê, Kurdistana Başûr. Ji koka xwe wek me got, ez bawer im tu li Hewlêr dibînî kek Şêrzad ne? An jî li Kerkûkê bû. Tiştê ez zanim berê. Hewlêr. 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 Li Hewlêr dima îro ana tu li Îsraîl Tel Abîb dimîne ez bawer im malek te li wir jî heye. Na ez li Îsraîlê dimîne. Li Îsraîlê. Belê. Mamoste Şêrzad lîkolînvan e, gelek lîkolînên wî hene derbarê kêşa Kurdî û her wekî dî jî di warê diplomasî dinivîsîne bi gelek zimana, zimanê Kurdî, Erebî, Îngilîzî, ez bawer im bi Îsraîlî jî dinivîsîne. Ev tenê zanyarî derbarî kek Şêrzad li gel me hebûn. Ez hêvîdar im ku tiştekî zêde hebe kek Şêrzad paşre tişta me şevana re bêje. Her wekî dî jî kek Yûnis Behrem ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ji bajarê Serê Kaniyê ku îro ro dagîhatî dagîrkirin ji alî Tirkiya ve û çetên çekdar yê Sûrî. Çalakvanekî siyasî û diplomasî ye. Nivîskarekî bi rastî îro navê pirtûkê xwe min gotina hejmara wa gelekî tişkî balkêş e ku bi zimanê kurdî û elmanî dinivîsîne. Heşt pirtûkê wî bi zimanê kurdî henin û 23 pirtûkê wî bi zimanê biborî heşt pirtûkê bi zimanê kurdî henin û 23 pirtûkê bi zimanê elmanî henin. Ji mêj ve li Almanya dimîne. Îro ro bi Almana danûstendinê dike û gelek mesela ser mesela peymana Lozanê jî radiweste û gelek. Muhaderê wî jî ser henin. Berî wê xwendinek baş kiribû wek radyologiyê xwendibû textorê eşe'a. Lê paşre çû beşek dî xwend li zanîngehên Elmanya. Zanyariyên siyasî xwend yên civakî û yên yasayî. Wek me got ji sala 1985 de li Elmanya dimîne û wek an jî em wî dibînin xortikî çalak e di warê kêşa kurdî de. Ev her du zanyarî tenê li cem me hebûn derbarê kek Şêrzad û kek Yûnis. Ez hêvîdar im ku tiştek zêde li cem we hebe hûn ji temaşevan re bêjin û tiştek din nebêje wê kek Mêrza dest bi programê xwe bike. Kerem kek Mêrza. Belê we diyar e tiştekî ku lê zêde bikin nîne mala te ava mamoste Elbaqî em pêşiya ku em derbazî bernameyê bibin di derbarê mijarê me de kurte vîdeoyekî heye em wî kurte vîdeoyê jî bibînin paşê jî em derbazê mijarê xwe bernama xwe bibin. Belê. Belê. Belê me mijarê xwe dît ez carekî dubare ji mêvanê xwe re dibêjim hûn bi xêr ser sere ser çava hatine. Mijara me ewilê ku hûn dibînin mijara civîna lûtkeya hevkarên erebî ne ku 19 mehê de civiyan û her wiha Beşar Esed jî vexwendibûn û Beşar Esed jî beşdarê wî civînî bû. Beşar Esed di wî civînî de me dît ku ew xalên ya jî ew sebebên ku Beşar Esed ya jî Sûriyê cemidandibûn ew xalana hemî piştguh kirin û her wiha ew bandora ew kên Amerîkî ku jê re dibêjin çi bû navê wî jê re Qeyser ew kên ew kên Qeyser bandorên Qeyser ewî jî piştguh kirin werhasil mîna ku çawa qet tiştekî nebiye Beşar Esed birin civîna xwe helbet wê di civînê de gelek tişt hatin axaftin ê ku hatiye medyayê ku me jî xwendiye ye jî me jî dîtiye di wê de mafekî zêde dane Beşer û her wiha ji Beşer jî xwestine gotina divê tu hinekî demokrat bî, hinekî ji xelkê xwe re baş bî û vegera xelkên ku koç kirine asan bikî, girtiya berdî û filan û bêvan. Lê wa xuya dike, wa xuya dike. Lê ya herî girîng di vî civînî de ku serokê Ukrayna ku birin li pêşqabilê hemî cîhanê di nav Komkara Erebî de dana xaftin û jê re çepika lêxistin ê ku li gel bûn jî li wê bûn, ê ku li dij bûn jî li wê bûn, ê ku bêdeng bûn jî ewana jî dîsa di wê civînê de bûn lê gudariya camêr kirin ew jî gotinê xwe got û her wiha derket çû. Îca ez ê ji cenabê we bipirsim Serete ez ê ji mamoste Yunus Behram bipirsim. Ew ew civîn ji bo we çi da ya ji hûn wî civînî çawa dinirxînin ku ku deh yanzdeh sal bû hema bêje donzdeh sal bû Sûriye tê de ji ber gelek sebeba tê de nebû, jê derxistibûn, cemidandin, paşê jê derxistin û ji nişka ve da çi bû em nizanin. Eger hûn dizanin hûn bêjin ka çima gazî beşer kirin. Û paşê em ê hêdî pirsê xwe zêde bikin kerem ke. Belê mamosta spas ji bona pirsa xweş. Rastî hebûna Beşar El Esed û çûna wînî bona nav Komcivata Erebî yanî dengek da lê eger em li bingeha wênî esas bigerin çima ew di vê komcivînê de di vê komcivata Erebî de di vê wextê de hazir bû Em ê binerin ke ew mesele ne ji hêla Komcivata Erebî ye, beryara ku hatiye stendin û holên ku hatine stendin û ê ku hişte ku ev Komcivata Erebî taybet bêye lidarxistin û Beşar Esed bona wêna bê dawekirin, cihê wê ji bingeha wê û koka wê ji ciheke din tê. Ev bala xwe bidênê ê ku dest di bin siya Di bin siya dewleta Çînê de çêdibe. Wextanê ku Çîn destê xwe xistibe nav de mana xwe tiştekê wênî taybet heye. Tu bibînî tayê ê di nava Komcivata Erebî de giştik çi Sûrî be çi jî beriya niha te jî anî ser ziman pirsa ku Serokê Ukrayna Zîlênskî jî anîne li wê dekê amade kirin. Yanî tayê wêna giştik digihêjin dawiya dawî pirsa Çînê Rûsa û bi Amerîka ve girêdayî ye. Yanî ewana wekû gotibêjin dest davêjin pirsê ku gelekî bi Amerîka ve girêdayî ne. Çîn dema ku bixwaze Beşar el Esed bîne wê dekê dizanipê ke alîkariya Rûsan û li ser daxwaza Rûsan Çîn dest davêje pirsa ku herî girîng îro di Rojhilata Navîn de li Sûriyeyê Ciyê ku Amerîka warekî girîng ji Sûriye digire ew di nav de ye ciyê ba Rojavayê Kurdistanê. Ji bona vê yekê jî ew wexta destê xwe sîn davêjin nav çîroka Sûriyeyê û tînin amade dikin xwedê giravî dibin navê Komcivata Erebî de. Ew pirsekî siyaseteke di navbera îndîrekt navbera Çîn û Amerîka ve ye. Ew bi wî tiştî ve tê girêdan. Ev ne însiyatîfekî erebî ye ku bêjin ez pêv naye pê ve girê nadim taybet. Ji ber çi jî ez pê ve girê nadim? Ji ber ku ez nabînim ti çirûskekî kesk ke ji wêrekê hate derxistin. Beşar Esed gelo tiştek ji a xwe da ket? Tu pirsên çareseriyê pêşkêş kirin. Dewletên Ereban ê ku di wê dekê de amade bûbûn, ewana xaçe raseriyek li wê dekê pêşkêş kirin. Tiştek ji wêna derneket ji bilî ku wellehî Beşar el Esed li wê dekê hazir bû. Bi tenya li ser mesela pirsa vegera penaberan qise kirin. Pirsa vegera penagberan jî ew mesela Esed û meseleyê komên şîa û elewî û nizanim çi di herêmê de ne, rê gelek li ber vê yekê jî hetanî têye girtin û girtiye jî. Her wekî mehebûna Tirkiye di wê yekê de vegera penaberan ji bona herêman, ji bona hikûmeta Sûriyê jî gelekî asteng dike. Ya di duwan xala di duwan ke ez dibînim yanî meseleyekî Bêhtir ki mesele bi Çînê ve girêdayê, yanî tu bala xwe bidê dê çawa ser daxwaza Rûsa jî hate wêrekî lê tevlê jî hevalbendekî Emerîkayê quh ku bi Emerîka ve girêdayê Emerîka hişt ke Ewropa hemû bi darê zorê piştgiriya wîna bikin di şerê Rûsan de Zîlênskiyê hetanî ew jî anîn wêrekê Çînê xweste ku Ji Emerîka re bêje ez heme û ez dikarim ber bi te ve werim û hevalbendê te jî ber bi xwe ve bigirim. Belê fermo. Belê. Em êca biçim ba birêz Şêrzad ka ew çawa dinirxîne paşê jî ez ê pirsê xwe yê din ê jî bikim. Kak Şêrzad mamoste Yunus dîtinê xwe li ser kombûna erebî ya jî lûtkeya ereba ew kê xwe got şîrovê xwe pêşkêş kirin cenabê te çi dibêje ji bo wî ya jî tiştekî guhertî tu yê bêjî heye? Belê bo ku me pêş ji bo ku me pêşa xwe bibînîn paşeroj bibînîn gerek me pêngavek me paş da vegerên. Kê Beharî Erebî çêkir? Obama çêkir bi alîkariya MI6 Brîtanî ji bo ku li li welatên Erebî, li welatên mintîqeyî Îxwan Muslimîn û we Îslamê radîkal serkevî ve ser bêxin li ser hemî wan welatên Erebî û welatên Îslamî. Li dûmahiyê de Qeter û Tirkiye bikene serokê sunne li welatên Rojhelatê Navîn li cîhanî îslamî. Okey. Li hember wî ewan jê fam kirin ku li rêka Îxwan Muslimîn nikarin li Sûriya serkevin, ji ber vê DAIŞ jî ava kirin. Ew DAIŞî ku li Sûriya hate çêkirin bavê wî li Enqereyê bû bi alîkariya Ordoxanê Îxwanî û ew DAIŞî li Iraqê hate çêkirin ew jî bavê wî li Tehranê bû bi alîkariya Projeyê Hîlalî Şîî Arya Sefewîzm, Faşîzmî Arya Sefewîzm, ew Hîlalî Şîî alîkariya DAIŞ kirin ku çawa destê xwe bixene ser Iraq û ew welatên ku dibêjinê Qîmet el Urûba yanî bi rêka Îxwan Muslimîn neyane tenzîmkirin ku gelek ewe têde hene. Li aliyê dî jî Heşdî Şe'bî çêkirin و Partiyê Çepê Kurdî jî alîkariya wan kirin. Yanî Îran Îran karî ku bi her du aliya bileyzî hem Sunne hem Kurd jî. Okey. Wî demî Rûsya nehatibû nav Sûriya. Hizbî Demokratî Amerîka xwast ku Sûriya ji bête bin ecindayê wî. Sûriya gelek soz da bo Hizbî Demokratî Amerîka heta vê rojê ku Sûriya eslîheyê kîmyawî îstixdam kir Ji axîr deqey ku xwestin li Behr el Ehmer li li Sûriya bixin, Obama sekinan. Çima ji bo ku soz Beşar Esed soz da ku ku got derfetek bide min ku ez bikarim carek ez bikarim ku bi Hizbî Demokrat re têkelî çêbikim û wekî hemî wan welatên Qeter û Tirkiya û ewanî dî. Piştî wî Rûsya hat bi alîkariya Sûriya و Tu bixwazî nexwazî Rûsya alîgiriyê zêdetir alîgirê Hizbî Cumhurî Emrîkî ye. Li Hizbî Cumhurî Emrîkî pir nêzîn e. Ji ber vê tu dibînî Rûsya dema dête Sûriya lê wê dire dexwazî Sûriyayek zeîf çêbike و dexwazî Îran jî derbazî hundirê Sûriya bî ji bo ku Potîn hîsabê xwe kiriye ku naxwazî îmbratoriyayê Osmanlî û Sefewî li mentiqeyê ava bî, nedexwazî Meşrû'ê Hîlalî Şiî ava bî ne dexwazî Tirk jî ew qas bihêz bin. Eger tu Rûdaw bi hev ra girê de were careka dî em vegerêne ser destdirêjê Tirkiye û çawa Rûs rê dan Rûs xwastin ku Tirkiye navê wî xirab bikewte nav navneteweyî û li aliyê dî jî alîkariya Sûriya kirin ku li mîletê xwe bixe bi hemî newekî. Okey li wî demî Îran li bin destê Hizbî Demokratî Amerîka û MI6î Berîtanî bû. Te fam kir? Yanî dema dema Obama Obama deçî kê dête cê wî Donald Trump. Dema Donald Trump dê çê kê dête kuştin serokê her du DAIŞ Her du Hîlalî, her du împeratoriyay Sefewî ku Qasim Silêmanî ye, ewî dî jî împeratoriyay Osmanlî Ebûbekir Bexdadî ye. Tu ew tişt pir zelal bîne ber çavê xwe ku tu dikarî ew nexşe pir xweşik bibînî ku Sûriya bûye fermanberek, mozefek li mozefê Rûsya. Ew qas zeîf bû, ew qas parçe parçe bû, Potîn jî ew tişt dixwast. Aniha Reîsî jî Îran jî wisa ketiye bindestê bindestê Rûsya ku dixwazin Îranek jî piştî dûmahî mihwerî miqawema aniha dixwazin Îran jî ew Îrane bî wekî Beşar Esed. Okey. Tu lê binere yani nexşe gelek asan e. Dema min got Rûsya bi Hizbî Cumhurî muttefiq e, Piştî dûmayî hatinî her du meşrû'î Şamî Cedîd û meşrû'î Hîlalî Şî'î çi hate pê cêyê wan? Meşrû'î Biney Îbrahîm, El Îtîfaqiyê Selam Ebnal Îbrahîm. Kê ew ew îtîfaqê çêkir navbera Îmarat û Îsraîl û Donald Trump. Û ew îtîfaqê heta ku Ereb dibêje tetbî' mal Îsraîl. Ew meşrû'a Hemî wan welatên wan welatên konzervatîvî ewanî ku naxwazin meddî Sefewî û meddî Usmanlî li wan tesîr bike, ketine nav vê meşrû'ê. Aniha Rûsya jî piştevaniyê vê meşrû'ê dike. Belge çi ye ku Rûsya piştevaniyê vê meşrû'ê dike? Heta Netanyahu li ser hukm nebû, Rûsya alîkariya Partiyê Komunîstê Îsraîlî ku du sala hukm girtine destê xwe, Îsraîl tevlî hev kirin, Rûsya destê xwe li destê alîkarî bo wan dirêj nekir. Wî demî. Nûneratiya Îmarat serdanê Beşar Esed kir. Pêşî wefdî Îmarat serdanê Beşar Esed kir sala 2022 heyva 11 Îmarat seredanê Herêmê Kurdistanê dike و piştî wî piştî Herêmê Kurdistanê seredanê Orşelîm dikin و piştî Orşelîm seredanê Washington. Li heyva 12 Îmarat seredanê Beşar Esed dike و heftek pêşî seredanî Beşar Esed, Îmarat û Beşar Esed, Urden Urden û civînekî mezin hebû navbera navbera Rûsya û Urden û Beşar Esed. و لە دوماییا هەیڤا 12 بەشار ئەسەد سەردانێ رووسیا کرد و پشتی رووسیا ئیمارات سەردانێ سەردانێ رووسیا کرد. تو لەو نەخشە بنەرە تو دزانی کو چما ئیرۆ بەشار ئەسەد ڤەگەڕاندنە بۆ ناو جامعەی عەرەبی. ئەو ئەو ئەندامێن کو جامعەی عەرەبی لەوێ دەرێ جڤیا بوون تو لێ بنەرە چما قەتەر گەلەک بە عاجزی لە ناو موئتەمەرێ دەرکەت. ئەم ڤێ تشتی دزانین کو ئیمارات عاسیمەی حزبی جمهوری ئەمریکایە لە مەنتیقەی عاسیمەی کۆنزەرڤاتیڤی دنیایە و قەتەر عەکسی وی عاسیمەی محوەری شەیتانە. عاسیمەی محوەری دیموکرات و MI6 و ئەوەی کو زدی چەپ و ئیخوان و ئانارشیستێ دنیایە. ji ber vê قەتەر پێدەحەسێ کو بەشار ئەسەد ژی هاتە ناو تەتبیعی ئیسرائیل. ez dizanim ku du sal berî niha İsrail Sûriye tetbî bi İsraîlê rakiriye bes Beşar Esed mecbûr e bête Camiê Erebî wisa sîngê xwe derbixe li şarê Erebî bêjî ez min tetbî bi İsraîlê nekiriye gerek me çavê me li ser Felestîn bî û li hember destdirêjiyê Sehyonîzm me xebat bikin. Ew tenê gotinê mîdyayê tiştekî dî niye. Okey em em vegerênin nuqtek gelek muhîm ku çima Zelenskî hate nav vê mijarê. Zelenskî ne çi îlaqê wî bi Camiya Erebî bi wan tişta nebû. Lê ji bo ku Biden Zelenskî xapan ji bo şer li hember helîfê Cumhuriya bike ku helîfê Cumhuriya Putin e, dexwazî ew şerî Okrayna veguhezî bo Rojhelatê Navîn. Ew tişt ji bîr neke ew rojî ku şerî Okrayna dûmahî dê Îran parçe parçe dibî. Ew rojî ku şerî Okrayna dûmahî dê Tirkiye parçe parçe dibî. We Biden jî wî tiştî dizanî Biden aniha Îran xesrandiye we Sûriya jî xesrandiye we aniha hevpeymanê Cumhuriya li Rojhelatê Navîn zêdetir mezin dibin. Li Ewropa jî yanî nimûne bo te bînim li Finlanda bi xewn û xeyal jî konservatîf sernedeketin. Li Finlanda aniha konservatîf serketin. Li Yonanê du roj berî niha konservatîf serketin keçî ehzabê yesarî gelek xurt bûn. Li Îtalya Giorgina Meloni dengê an mezin dênî wekî konservatîfek li yanî çend sal çepê Îtalî mala Îtalya xira kiribûn. We Macron jî tu lê binere dîsan ew jî we li Îsraîlê jî dîsa konservatîf û sayonîzm serketin. Ew nuqte tu bê biçûkê bo bo Sûrî Rojavayê Kurdistanê û bo Sûriya û bo Herêmê Kurdistanê tu netîceyê wî li me'berî Simêlka dibînî. Ez li vir nuqtek dadenim piştî em bigerêne ser. Belê gelekî spas bo bo ewê te şîrovên te ba ez têm car din têm ba mamoste Yunus. Mamoste Yunus di vir de lûtke erebî hate ba hev û rê dane beşer gotin herin va tişta bike û em ê piştgiriya te bikin, em ê Sûriyê ji nû va ava bikin û filan û bêvan. Di vir de em werin ser ê xwe. Li Rojavayê Kurdistanê beramber viya ez dê dinêrim ku wek her tiştî di hemî bûyerî de çawa du nêrîn hene, du nêrînê ji hev cuda hene ku nêrînekî tê redê, nêrînekî jî dibêje em dikarin bi beşer re biçin viya jî biaxivin, bi dîtina me beşer baş kiriye ku çiye lûtkeya erebî tê de civîn çê tevlê civîna wan bûye û her wiha ji bo me xirab nîne baştir e dibêjin. Cenabê te çawa şîrove dike viya? Yanî dê Kurd çi bikin di vir de divê çi bikin? Yani di nêrîna min de mamoste mesela çûna Beşar bona lûtka erebî yan jî neçûna wîna li wê dekê di derhalê pirsa kurdî de ez nabînim tiştekî giring ji bilî. Mesela ke ewana rast karibin piştgiriya Beşar el Esed bikin, gelo karin û ew ê pêşerojê jî dibikin piştgiriya wîna ew wîna vegerînin ser tax û text û tacî wînî weke beriya 2010an yan na. Ev cihê pirsekî giring e ku ji Komcivata Erebî ye tê pirskirin. Lê di hemû baweriya xwe de me ke wê ev civîna hanê jî weke hemû civînên Komcivata Erebî derbas bibin wekû dibêjin Ittefeqel Erebu ala en la yettefiqû. Yek ji wana ji ber eslê di bingeha daxwaza vê civatê de ne pirseke erebî ye. Xelkê derve beriya niha min got Çînê xwestiye ku vana bîne, daxwazeke Çînê jî heye. Lê em vegerin ser pirsa kurdî di wê dekê de. Di baweriya min de pirsa kurdî bê çawa di başûrê Kurdistanê de di navbera Bexda û Hewlêr de hate çareserkirin û hetanî ku Herêma Kurdistan weke herêmekê di nava destûra Iraq de hate naskirin û enkerkirin. Ez bawer dikim ya me jî di Rojava de jî ew jî eynê tiştê ye. Yanî pirsa me di dawiya dawî di navbera Qamişlo û Şam de gereke bêye çareserkirin. Li London û Amerîka û li cîgeheke din ew ê neyê pirskirin. Îca pirs ew e gelo ew ê ku li ser textê Şamê rûnê kî ye? Beşar el Esed e, yekî din e, kî ye? Di dawiya dawî de pirsa me dîsa ke ew ê li wê dekê ji ber em nikarin erda xwe ji wê dekê cuda bikin û em bêjin wellahî em ê herin ciyekî din, em ê ji vir bar kin herin ciyekî din. Yanî em mecbûr in bi vî kesê hanê re ê ku di pêşerojê de li ser textê Şamê rûnê pê re şirîkatiyekê bikin, hevkariyekê bikin ta ku em karibin pirsa kurdî di wê dekê de çare bikin. Bi daxwe ji ber ku me ev jî girêdayî hebûna menî di vê herêmê de yani em di navbera Tirkiye û Îran û Iraq û Sûriye de hatine perçekirin û pirsgirêka menî Rojava bi wan pirsgirêkê dijî ve girêdayî yani ji ber ku ji hêla di de mesela daxwaza Kurdistaneke serbixwe û yekbûyî û azad pirseke gelek giran e me dît dema ku birayên menî Başûr bang li referendomê kirin û xwestin Kurdistan eşkere bikin bê bi çi awayî her kes li dij derket. Ji ber vê yekê jî em dibêjin ile çîroka me divê li Şamê ye bixebitin. Hevalên din ew biraderên din ê ku dibêjin na û li dijî vî tiştî ne. Ez bawer dikim girêdana wan î bi Bi dewletên herêmî ve weke Tirkiye, weke van tişta û hebûna wan di nava wê îtîlafa erebî ke qet pirsa kurdî eslen nas nakin û ne jî bi naskirin ne jî qebûl dikin di pêşerojê de nabînim di ciyê xwe de û ne jî rast dibînim rastî ji ber ku ew eslen ciyê ku Bajarên kurdî yê ku hatin dagirkirin weke Efrîn, weke Serêkanî, weke Girê Spî ji hêla wan çekdarên ku ew îro li gel wan têkildar in û li gel wan a dibêjin Xwedê giravî em ê pêşerojê de çareseriyekê ji pirsa kurdî re bibînim. Ew çareserî û ew çekdarên ku di bin hêz û bandora Tirkiye de ne ew em bêjin dîrekt jî ku Tirkiye di wê dikê de ye. Ez bawer nakim ew karibe ti çareseriyekê ji bona pirsa menî kurdî di Rojava de bibîne. Çi qeyse kêmasiyê ê mesela herêmê hebin jî herêma Rojavayê Kurdistanê kêmasiyê wê na mutleqe hene. Çi qeyse kêmasiyê wê hebin lê dîsakê jî meriv dikare li ser avayê vê bingeha ku heye ana meriv dikare ava bike. Taybet Hebûna wêna heye, xweseriyek heye, tiştek heye mere kare li ser wêna ava bike, eger hêviyek hebe mere dikare vê yekê berdewam bike. Ji ber vê yekê jî ez dibînim xurtbûna wêna yan jî piştgiriya ewêna, hebûna wêna ne kêmî hebûn û danûstandinên ku di navbera Başûrê Kurdistan û ciyên di hene Ev jî gerek e yan jî bi daxuya piştgiriyekê jê re heye ku mere vê zaroka hanê mezin bike û bike. Eger hêviyek me di Rojava de hebe, hebûnek ana heye em ji dest xwe bernedin, bigihên tiştekî, ew biraderên ku di nêrîneke di de ne ez bawer im karibin rêkekê bibînin ke ew karibin li gel hev û dû pêş bixînin û nehêlin Ev destkeftiyên ku hene ji dest me herin. Ez daxwaziyê ji her du terefan jî dikim tevî yanî çi ji ê rêveberiya xweser û çi jî ji hevalbendên di ki nêzîkî hevûdû bibin ji ber çare ez jê pê ve nabînim. Ev xweserî ger ji dest me here hêviyên. Hêvî û çirûskê ku hen û di destê me Kurda de wê gelekî di qonaxeke dûr ve derbas bû eger karibin em dubare dîsakê vêna bi dest xwe bixînin vê destkeftinê. Belê gelek ji te pirsekî din, cenabê te li Ewropa dijî û siyaseta Ewropa jî baş dizane. Ewropa gudariya vî civîna lûtkeya Ereba kir û bi tundî dibêje em li dij in. Îca eva eva çiqasa Ewropî çiqasa di nav vî karî de ne û çima li dij in? Ku li dij nebin dê çi bibe? Mesela Ereba, mesela Ewropiya meselekî li dijî mesela Beşar el Esed bi giştî ye. Ji ber ewana di rojên pêşî de îşê wan ji mesela mafê merov û mafê merovan wellahî ke bi dîktator û nizanim çi ye û nizanim çi ye. Ez bawer nakim ke ev meseleyê îlamê ne ke derdixînin. Lê bi giştî ew li dijî mesela hebûna Beşar el Esed û dîsvegera wî na ji bona minteqê ye. Ev biryarekî giştî ji Koma Ewropa tê xwestin, Yekîtiya Ewropa tê xwestin ku civîna wanî giştî biryareke bi vî şeklî didin û li dijî ne weke me Kurdan yan jî weke lûtka Ereban ku navê kirî lûtka Ereban ku wellahî wê sibê ji xew rabin û yek ji wan ayê beryarekê bidû de ka em bikin. Ew bi di komcivata xwe nî giştî di Yekîtiya Ewropa de beryareke giştî ew jî didin li dijî mesela Beşar el Esed ji ber ew bi gelek cihên dijî ve girêdayê. Mesela Beşar el Esed bi mesela programê gaza ku wê ji welatên Ereban di Kurdistanê re derbas ba û di Sûriyê re bihata vê dike Ewropa pê ve girêdayê boriyên gazê ê ku Rûsa şikena ew borî sekinandin û Efrîn bû qurbaniya ew ê gaza hanê wan boriyên gazê kis eslen sedema şerê Sûriye ji bona wê nabû. Ji ber vê yekê jî yanî meseleyên aborî jî hene ne tenê ew mesele ne di herêmê de. Ji ber vê yekê gelek tiştên wan li dijî Esed û mesela mafê merovan û mesela şerê ku Esed kir û ev tiştana kirin sebebên îndîrekt jê re bes ya esas meseleyên aborî di herêmê de ew ê sereke bûn tê de. Pirsekî din, dê Ereb bikaribin Tirkiye ji Efrînê û ji cihê serê kanîwan de re derxin? Ez bawer nakim ne ke Ereb karin ya nikarin, ez bawer nakim ke Tirk ebeden ji wê dekê derkevin. Mînaka Qubrisê li ber çavê me ye ciyê ku Tirk dikevênê de ji ber ku Tirk eslen dibêjin ne tenê ew. Dema ke Tirkiye hate nava şer ewana dibêjin ke em Eslen xwedanê vê mintiqê ne û ev mintiqe tabi'ê Împeratoriya Osmanî ye. Yanî ne tenê mesela Serêkaniyê û Girê Spî û vê dekê ew dibêjin hetanî Kerkûk û Mûsil û û Iraq û Sûriye û heta Yemen û Sûdan evana hemû ew in. Xewnên ke Erdogan dibîne dîsavakirina Împeratoriya Osmaniyê nû, Neo-Osmanîzm, Ke ava bike û ku pê jî ban dike yanî qesra nî û Osmaniya ava kiriye hetanî cil û bergên parasvanên ewêna hemû hazir kirine heta di dibistanên gelek cihan de zimanê Osmanî dubare vegerandiye diyanet dubare vegerandiye yanî mesela dîs avakirina Osmanî û projeyê wêna bi van bajara ve têye girêdan û dibêje evana ê me ne yanî tu bala xwe bidê jî herêma Idlibê û Efrîn û êdin Perê tirkî ne, zimanê tirkî ye, her der ala tirkî ye, yanî mesela turkîzmê xistiye ew wê dekê di îşê wê na ji mesela îtîlafê tine ye ku wela çend heb ji îtîlafê li wê dekê ne. Ev herê muxtanê ku xir kiriye kurd kiriye tirkî ji ziman dest pê bik hetanî her derê eskerî jî fe ew nayê qet aqilan ke wê bi wisan bi Ke di lotka erebî de yan jî komcivata erebî de jî behs dikirin û wê penaberan vegerînin ew bi xwe jî destkeftiyên ku Tirk dixwazin wan vegerînin wan dubare dîsakê di mintiqeyeke kurdî de yanî ev herêma ku îro di bin destê îdara xweser de ye Xweseriya Rojava ku wê herêmê jî ji dest wan derxînin û vanên Ereb di wê rêkê de bi cih bikin, çembera Sûrî Esed bi wana çêkiribûn di salê şêstî heftiyane de dixwazin çembereke di jî çêbikin yanî seranser. Xaka ku em jê re dibêjin Kurdistan hemî dîsakê bikine Erebistan û Kurdan hemî ji vî warî jî bêpar bikin. Ji ber vê yekê jî ez bawer nakim ku Ereb yan jî lotka Erebî bi tevayî jî karibin ji wê yekê Tirkan derxînin. Ji ber Tirk ne tenê di Sûrî de ne. Tirk îro destê wê di Lîbya de heye, destê wina di Yemen de heye, destê wina di di hemî derê welatê di Iraq de wina re gihiştî pîrekê çend Baregehê wê nê eskerî di başûrê Kurdistanê de ne, hetanî li li Iraq roleke gelek mezin dilîze. Ne bi hesanî ew ê Tirk karibin ew ê kar Ereb karibin Tirkan ji wê herêmê derxînin. Belê gelek spas ez dizvirim ba mêvanê xwe yê dinê ba Şêrzad. Kak Şêrzad me pirsa ew ka kir bi dîtina te di vî komcivîna Ereba de tiliya Amerîka çiqasa heye tê de ya jî tê de heye tune ye. Amerîka çiqasa dikare wî bikişîne ji bo berjewendiya xwe ya jî li dij xwe. Û a duduya jî her her pirsên ku min ji birêz mamoste Yunus kiribû ewan pirsa jî ji bo te ne jî. Kerem. Dengê te nayê. Dengê te nayê. 2022 Ma dengê min heye. Anha deng heye tamam baş. Gelek baş. Ma dengê min zelal e. Tamam e tamam e. Alo. Ha okey. Belê. Min got ji bo ku tu zanîbî ku Amerîka ji bo ku tu zanîbî Amerîka tiliyewî nav vê îtîfaqê navbera Beşar û welatên hevpeymanî meşrûî selamî birê Îbrahîm da heye yan tune. Gerek tu salek paş da vegerê wekî niha jî min got ku Îmarat serdanê Esed kirin û li wê derê jî gelek îtîfaqat hate kirin tişbîr neke. Wî demî Fox News, New York Times, Washington Post, CNN hemî dest bi hemle kirin ku ew hemle heta Hizbî Demokratî Amerîka jî pê hate xapandin. Wî demî Hizbî Cimhûrî Amerîka wisa kirin ku Beşar Esed li mucrîmekî herb tehwîl bikin bo mafyayekî muxederat. Wî demî gelek meqalat li fo li hemî mîdyaya Amerîka wisa hate belavkirin ku Beşar Esed tîcaretê heta îro jî te dîtiye Li ba siyasetvanê Sûriya welatê Erebî Beşar Esed bi çi hatiye Nîzamî Esed bi çi hatiye naskirin? Nizanim newek muxederat e navê wî jî çi ye? Kaptagon, Kaptagon, ne wisa? Erê dibêjin sîstema Kaptagon. Ew mîdya, ew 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 hemleyê îlamî ew qas tesîr li alemî siyasetê Erebî û Îslamî kir ku heta niha ji bîr kirin ku Beşar Esed mucrim el herb e. Heta Beşar Esed wekî mucrim el herb nête mehkemekirin, wekî mucrimek mafya. We li aliyê dî jî Siûdiya we Urden we Îmarat bi pareyê xwe gelek alîkarî kirin ku hendek eflam û muselselat hate çêkirin, li wan eflam û muselselata li saykolojiya însanê erebî wisa nîşa xuya dike ku ew qas cerîme li Sûriye hate çêkirin tenê sîraê navbera malbata bû. Yanî li dûmahiyê de elewî paqij derkevin, elewî bê muşkîle derkevin, Ji bo ku tu bixwazî nexwazî aniha Sûriya li muwehed tenê li esmanê Sûriyayê muwehed heye. Li erdî Sûriya sê parçe ye. Sûriyayek sê parçe ye. Esed jî dizanî, Siûdiya jî dizanî, Amerîkî jî wisa hemî dizanin. Li esmanê Sûriya Cumhuriyet Erebî Sûrî ye. Bes were hundir ne ne wisa ye. Wekî Iraqê. Li Iraqê Iraq sê parçe ye. Ew yek du bi rastî yanî tiştek heye li siyasetê dibêjine ne ne dostat ne dostanî heta dûmahiya we ne dujmindarî heta dûmahiya lê berjewendî meslehet heta dûmahiya. Dema wisa bî yanî tu çênabî ew bêjî ewa bi qîmeyî bê exlaqî siyasetê Amerîka bû qîmeyî bê exlaqî welatên Xelîc bû qîmeyî bê exlaqî ma siyaset wisa ye. Dema ne dostanî heta dûmahî bî û ne dijmindarî heta dûmahî bî meslehet, meslehet giring e. Li ser meseleyê vegerandinî û navçeyê ku hatiye dagirkirin wekî Efrînê, wekî wan mentîqeyê Sûrî we bi Rojavayê Kurdistanê mamosta tişte got ez ne ne bi vê tiştê rame çima ji bo ku aniha Tirkiye ne Tirkiyeyê sala 1920 e. Ne Tirkiyeyê dema Muahedey Lozana. Aniha sedsaliya Muahedey Lozana. و hemî dinya dizanin ku Tirkiye li hundir parçe bûwa و li derve muşkileyê wî bi cîranê wî bi Bulgar, bi Ermenî, bi Îranê, bi Kurdistana Iraqê, bi Rojavaya Kurdistanê, li aliyê dî jî bi li ser behr bi Libnan û bi Îsraîl û bi Qubris û bi Yonan û yanî derdûrê xwe hemî yanî aniha dixwazin Tirkiye wisa lê bikin ku ew ne ew Tirkiyeyê berê bî. Tu lê binêre ew hilbijartinê aniha li Tirkiye hatiye kirin ew dengê min rîkord e demînê heta heta ye. Okey. Heta salekî dî jî ne hikûmetî Tirkiye ava debî ne serok komarek jî bo Tirkiye dadenên. Çima ji bo ku li sedsalî muadey Lozan jê fam kirin ku ku Tirk çepê wan, rastê wan, nasyonalistê wan, ereqçiyê wan, dîndarê wan, bêdînê wan, hemî tiştê wan dixwazin pan-Toranîzm li mintîqa berfire bikin. Ewî ku alî ewî ku alî alîkariya wan e ku Tirk bimînê zêdetir li ser vê axê. Ewî ku alîkar e ku Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê nebîtê yek parçe heta ku dîwarek xurt û mezin ji bo meşrûî Benî Îbrahîm bête avakirin. Îxwan Muslîmînê Kurdî ye, partiyên Îslamiyên Kurdî ye, partiyên girêdayê Îranê ne, partiyê girêdayê Ordogan in û çepê Kurdan in. Çepê Kurdan wan tişta naxwazin. Her ro meşakil çê dikin. Rojek bi navê birayetî gelan Kurd mêjê Kurd texdîr dikin. Rojek serxwebûnê Kurdistanê reviz dikin. Roj yanî alayê homoseksuel bilind dikin. Alayê Gana bilind dikin. Alayê hemî dinyayê bilind dikin lê dema li Rûnahî TV de nerî dema li ser sinûrî Îbrahîm Xelîl alayê Tirkiye û alayê Kurdistanê heye alayê Kurdistanê vedeşêrî alayê Tirkan nîşan dide. Ew cimaet dên bi hemî dinyayê îtîfaq dikin, bi anarşîstî dinyayê, bi nîyonazîstî dinyayê, bi çepê dinyayê, lê bi kurdan naxwazin îtîfaq bikin. Ewê ku naxwazin ku lew mentîqey tiştek ava bî bi navî herêmekî neteweyî bo kurdî. Ji ber vê jî li hilbijartinê Tirkiye dixesirin. Ji ber vê jî jîna li Rojhelatê Kurdistanê, Îranê dixene ber lingê xwe. A em vegerin bo ser vê nuqteyê ku Osmanlî çima em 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 hewce nake me pirs bikin çawa we çima Efrîn kete destê wan? Kê hokar bû ku Efrîn bikete destê wan? Niha xeberê pir xweş ew ye ku piştî Beşar Esed îtîfaq bîst tetbî bi Îsraîlê re bike û tetbî bi meşrûî Binê Îbrahîm bike bi Siûdiye û bi Îmarat û bi wan welatên ku helîfî Hizbî Cumhurî ne, Îxwan Muslîmînê Kurdî و ya Turkî jî و çepê Kurdî û Turkî û Erebî jî sêwî dimînin. Wekî çawa niha Hemşat û Murtezîqeyê Turkiye navbera sinûrî Turkiye û Sûriyeyê sêwî demînin li musteqbelek nêzî ya Kurdan jî sêwî demîne. Ji bo ku Êran wan hawêşt و Turkiye jî wan hawêştiye eslen. و aniha jî MI6 Brîtanî ne wekî berê dema Jeremy Corbyn e partî Hizb el-Ummal el-Brîtanî li ser hukm bû destek deda Îxwan Muslîmîn, destek deda çepê dinyayê, destek deda PKK, destek deda Heşdê Şe'bî. Niha MI konservatîvê Brîtanya alîkariya wan zibl û mibla nakin. Belge bo ew qisey çi ye? Îro nûnerayetiyek nûnerayetî Malbata Melekî Brîtanî seredanê Herêmê Kurdistanê kiriye, tenê ji bo ku Kurd li hev xistine parleman hilbijardin çêbî. Ew manayê ew ê ku êdî MI6 nema careka dî bê Îbrahîm Ehmed û Celal Talebanî û Apo û Cemîl Bayeq û ewana li hemêz bigirî bêjî ka hûn li Sûriya wisa bikin, li Îranê wisa bikin, li ew der wisa bikin. Ji ber vê ez dibêjim tiştek heye ku gelek muhîm e, Nizanim hendek şirûtî Siûdiya hebû sala 2007 bû yan 17 bû li bo Sûriya. 18 şirûtî Siûdiya hebû sala 2017. Aniha Beşar Esed her 18 şirûtê Siûdiya îmza kiriye. û bi memnûnî jî îmza kiriye. Ji ber vê niha ew Sûriyeyê berê nema tu bêjî Sûriya Sûriya li muweheda aniha îş li ser wê dête kirin ku Sûriya malbata Esed malbata Elewiya bi sax û selametî bimînin و bo sunne û bo her her sê herêm gerek bête çêkirin. Ew ne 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 gotinek îlamî ye, ne gotinek. Yanî ferqek gelek heye navbera siyasetmedar û çalakvanê siyasî, navbera rojnamevan û çalakvanê siyasî, navbera qiseker û nivîskar. Ewî ez dibêjim, min wera el kewalîs dibêjim. Ewî min dibêjim ku têkeliya min bi bi gelek kongresmanê Amerîkî û bi gelek siyasetvanê dinyayê ku ew nexşe li pêşiya min e. Siraek heye îro li hemî dinyayê. Heta mamosta li Ewropa jiyan dike ez nizam li kîja welatî ye. Yanî ez bawer im got Almanya ne wisa? Belê. Lê binere dema Biden hat, dema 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 Hizbî Cumhurî Amerîkî li ser hukm bû, Almanya Almanya pêşî her welatî li hember Korona sekinî karî ku serkevî. Merkel CDU karî ku serkevî, karî ku Almanya nekevî. Lê dema Biden dête ser hukm, Hizbî Çepê Almanî hukm degirine destê xwe, çawa dikin? Bi Biden re îtîfaq dikin alîkariya Zelenskî bikin û mala Elmanya û bavê Elmanya jî bo deh salê dî jî xira kirin. Wa tu ew tişt vegerene bo Herêmê Kurdistanê wisa kirin. Yanî çepê me jî wisa kirin, Hizbê Îslamî me jî wisa kirin. Ew tişt vegerene bo Îsraîl, Qaîmet el Erebîye el Muwehede li Îsraîl, Îxwan Muslimîn rêberatiya wî dike. Wa Hizbî Çepê Îsraîlî, her sê Hizbî Çepê Îsraîlê hikûmetek ava kirin, Hikûmetê Tehalif ziddî Netanyahu û Ehzabê Wetenî û ziddî Zayonîst Sehyonî ewanî ku welatê xwe hez dikin, du sal li ser hikûm bûn, 12 sal Îsraîl li paş da vegerandin. Ji ber vê aniha du sal bo Netanyahu gerek e ku tenê extaî çepê Îsraîlê çareser bike. Ew ewanî ku li Almanya jiyan dikin dizanin ku eger hizbekî na yemînî bête ser hikûm çend sal bo wî pêwîst e heta Almanya saxlam bî. Gelek. Bibûre min dirêj kir ne Belê gelek spas. Gelek spas. Mala te ava. Em ê biçin niha dive ku hinek pirsên mamoste Abdulbaqî jî hebe. Bira hem pirsê xwe bike û hem jî paşê ew jî şîrovê xwe li ser vî mijarê bike ku em derbas bin. Belê. Belê ez ê pirsê xwe paş bikim ez hinekî nerîna xwe Tu zanî dixwaze te pirsî neke yani. Na na ez ê pirsa jî bikim pirsek mişkek. Baş e gelek spas. Ez kêfa min tê gotê gelekî guh didim mêvanê me. Der helwestek min heye bi an jî xwendinek min ji dîmena siyasî heye belkî hinkî bereva jî hev her du hevala be. Yani ez zîro dibînim vegera Beşar Esed ji bo lotka Erebî planek Emerîkî ye. Ne wek kek Yunus Gogo planek Sînî ye. Çawa îro Amerîka helwesta xwe dide xuyakirin bi du renga. Bi du renga dide xuyakirin. Rengek eşkere dike û rengek jî di bin maseyê derbas dike. Eya eşkere dike dibe çê nabe kesek nêzîkî Beşar Esed bibe. Îro gelek qanûn ser henin, qanûna Qeyser ser heye, qanûna Keptagon ser heye. Wekî dijana qanûnek derxistin ya dawî ya kongres Kongresa Amrîkî ku kesek nêzîkî vê rejîmê nebe. Rejîma Beşar Esed ji ber destî bixwîne gelek tijê tê xwestin heta ger bikir paş em karin wî bigihînin an jî wî vegerînin lotka Erebî. Çima wiha dike? Amerîka ez bawerim planek wê heye naxwaze çareserkirina siyasî li Sûrî bi destê Rûsa û Îraniya û Tirka be. Dixwaze bi destê xwe û destê Ereba be. û ev tiştekî baş yani eger bê pê kirin pêşerojê de baş û ew jî bixwe yani tu çiqa şerove bike wê dîsa jî dirê Amerîka û çareser kirine hebe li Sûriyê û dirê Amerîka de be. û ji Ereba jî dike şerîkê xwe wek tiştekî welatek Ereba ye û divê Ereb jî ew jî perê wa henin ekonomiya wa xurt e yani karin bibin alîkar pêşerojê ji bo avakirina Sûrî. Rûsya li vê nerînê çawa dinere? Bi tirs lê dinere dibêje dibe ku Beşar el Esed li hemberî perê Siûdiya, Erebiya Siûdiya ku pera bidênê ji bo avakirina Sûriyê bike sist bibe, wê çaxê ji dest me diçe. Ji dest me diçe û dibe hevalê yanî Ereba dîsa vediger bi alî Ereba ve û dibe hevalê Amerîkana ve. Elmanya berî sê roja wezîra wê ya ji derve Eger ez navê şaş nexwînim Anîna Bîrbok bi wezîrê ji derve yê Siûdiya diviya navî Fêsel bin Ferhan e. Gotê em qebûl nakin hûn ewqa derfetê bidêne. Dîsa jî ev yanî gotara gotê kirin gotarek wilo eşkere dike lê belê di bin maseyê de ez barim ew jî razî ne ji vê mesela dixwazin dixwazin çareserkirinekê li Sûrî çêbikin. Li hember ku Beşar el Esed gelekî tişta bike, gelek gava bavêje. Wek ger Peterson bêje divê gavekan gav nabavêje heta ku pozisyon jî gav nabavêje. Derbarî Kurda te pirsek baş kir. Helwesta me yanî em çi dixwazin ji vê meseleyê an jî çi heye çi tune ye. Helwesta Kurda yanî li wê li wê gavê dinerin gava Beşar el Esed got çû cem Ereba. Mamosta Elbaqî pêşiya pêşiya ku tu biçî helwesta Kurda eynî di vî demî de Îran jî ziyareta Şamê kir gelekî aliya da soz daye hem ji bo nûkirina Sûriyê hem ji bo çekên ku Sûriye pêwîst e ê modernê niha bi hemî awayî soz da wan ew jî tam di vî dema dema lûtkeya erebî de ya jî pêşiya çend roj pêşiya wî de ewana jî çûn û sozê xwe dan û ji wê derketin. Di nav axaftinê xwe de tu viya jî şîrove bikî gelek baş dibe. Bê guman yanî îro ra Îran ditirsê ku ew ereb yanî Beşar el Esed bi alî xwe bibin, wî tima bikin, karibin pêşerojê ji ber avakirina Sûrî bi milyarê dolara ye. Yanî her însan yanî welatê hawîrdor dixwazin ew li wir învîstêra bikin, li wir têkevin wê welatî de û ji xwe re ave bikin ew pere bigihê wa. Yanî Tirkî jî çavê li wa perayê, Îran jî çavê li perayê, Rûsya çavê li perayê, gel hemî xelk çavê wa li wa peran ku bê su wexta Sûrî bê avakirin. Yanî ez bawer im berî ana Yekîtiya Ewropa û Amerîka li gel wa 7 milyar dolar terxan kiribûn ji bo tiştekî hindik ji bo avakirina hinek ciha li Sûriye 7 milyar yani euro bû dolar bû tiştekî gelekî mezin e. Fe Tirkiye yekser çavê xwe giş kir. Îro ra Îran wexta dibîne ku heger Ereb Beşar balî xwe birin wê şexê rola wê namîne. Na yekser wî çi kir weke bijin gavek li pêş avêt çû gelek peyman di gel rejîma Beşar Esed emze kirin Got pêşerojê çi çê bibe di navbera te û Ereba, îro behra me ya herî mezin e, para me ya herî mezin e, divê em karibin vî welatî ava bikin û învîstêr bikin ji wan para sûdeyekê bigirin. Lê belê dixwazim dîsa vegerim nerîna Kurda di vê meselê. Kurd natirsin ji ber zanin ku heger çareserkirinek li Sûrî di destê bi destê Amerîka û Ereba bê kirin baştir e ji wê çareserkirina ku bi destê Rûsa û Tirka û Îraniyar bike. Tiştekî dî heye gelek saziyên yê mirovatî hene li Amerîka û li hemî cîhanê ew bitirsin ku îro ro ev derfet dane Beşar el Esed nerîna we divê nerîne derfet dane Beşar el Esed lê Beşar el Esed destî bixwîne divê bê mehkemekirin ev kesên di zîndana divê bên berdan Ev kesên penaber wexta dema ku vegerin divê di cihekî amin de bin. Yanî tê tadel divê parastin tê tadel wan heye. Yanî bi hemî tirsên xelkê henin ji vê mesela nêzîkbûna Beşar Esed an jî wilo yekser wî wî derxistin wek we bêjin li ser dîmenê bê ku li li qanûna Qeyser vegerin, qanûna Kiptagon vegerin, li li mehkemeyê wî yê ku hatin hildan li dijî wî li Ewropa. Nerînek heye bo İsraîl dixwazim vê ji kek Şêrzad bipirsim. Ya İsraîl yê min xwend yanî dibêje İsraîl jî nerazî ji vê meselê ew naxwaze ew dorpêçkirina Beşar el-Esed pê hatî dorpêçkirin ji çi asayiyên ku li ser wînin wekî dî destî bixwînê yê ew naxwaze wilo here bi aliyê Ereba ve û jêr xweş bibe jiyan ji ber îro re wexta İsraîl êrîşî em bêjin cihên Îranî ya li Sûrî dikin bê Ereb bê deng in bes wexta Ereb Beşar el-Esed bînin baliyê xwe vê şexê karin dengê xwe hildin bê em qebûl nakin İsraîl vê şexê gelekî li xaka Sûrî xe. Yê me ev nerîn ez dixwînim nizame kek Şêrzad nerînek wî dî heb nerîna İsraîl derbarê vê nêzîkbûna Ereba ji Beşar el-Esed xwestka bînin ziman. û spas. Belê. Me hema bêje nêzîkê saetekî me viya şîrove kir. Kek Şêrzad me saetekî viya şîrove nêzîkê saetekî ye. Em gotinê xwe eger kurt bigirin dê baş dibe. Kerem kir. Dizanî mamosta yani eger tu dengê min heye? Belê belê. Dizanî eger eger tu bixwazî lêkolîn lêkolînê yanî wekî wekî siyasetmedar biaxivî gerek tu nêrîna xwe hemî bêjî ew nexşe hemû nîşan bidê bes wekî mîdyakarek tu biaxivî tu dikarî bi pênc deqe got bi sê deqe gotinê xwe hemî xilas bikî. Du roj berî niha rojnameyê Îsraîl Heyom. و یەدود ئەحرەنۆت هەردوو ڕۆژنامەی حکوومەتی تش بڵاو کردن تش نویساندن گوتن ئەوە مشکلەکە ناڤبەرە عەرەبە چما وسا نویساندن ji bo ku wekî carekê min got li dûmahiyê da Beşar Esed mozefeke mozefek li mozefê Rûsya و îtîfaqê Netanyahu û Potîn gelek xurt e و eger Potîn nebî Potîn nebî Beşar Esed derî asmanî li Îsraîl venake ku mala Îranê xirab ke li hundirî Sûriya. Potîn dexwazî ku mihwerî miqaweme zeîf bî, êdî tiştek nemîne bi navê mihwerî miqaweme. Potîn dîsan careka dî çawa Sûriyeyek zeîf dexwazî, wisa jî Îranek zeîf dexwazî. Ji ber vê bo Îsraîl tetbîî Sûriya, Sûriya tetbî kirê be Îsraîlê, tu bixwazî nexwazî. Hebûnî Sûriyayekî aram bo Îsraîlê gelek çêtir e li wê ku Sûriyayek tevlî hev yan Sûriyayek li bin destê Qeter û Îxwan Muslîmîn û Osmanlîzm û Sefewîzm da bî. Bilakes eger li bin destê Potîn bî, eger li bin destê Îmarat bî gelek çêtir e bo Îsraîl. We Îsraîl dezanî yanî ez dixwazim li Îsraîlê dûr kevim bême ser herêmê bême ser Kurdistanê li sala 2013 muqabelekî Kak Mesûd Barzanî heye li qenatî El Hurra و li 2018 li El Erebiye dîsa hevpeyvînekî wî heye muqabelekî Kak Mesûd heye çi ji Kurdê Rojava re dibêjî li hember nîzamê Esed. Ka tu vegere erşîv dibêjî em naxwazîn Kurd nebibîte sutemenî و nebibîte dardestê nîzamê Esed. Yanî tu nebibe koyle nebibe axa. Ew îstîfadeyê vê gotinê Kak Mesûdî bo îro derket. Tu nebe koyleyê wan, nebe ce'şê wan, meaş li wan bistînî û xwarin li wan bistînî û murabbeatî emnî biparêzî û zindanê siyasî Kurdan nav Qamişlo biparêzî û supay pasdaran û Hizbullah biparêzî we tu nebiye destek jî yani nebiye yani bêdeng bimînê bê mewqif bimînê na ne axa ne koyla و ئەو نە ئاغە نە کۆیلە وسا لە بەشار ئەسەد کرد کو پێ بحەسیێ کورد میلەتەکی عاقڵن کورد میلەتەکی سیاسەتڤانن کورد میلەتەکن کو بەشار ئەسەد لە مستەقبەل بکاری کو سیقەتا خۆ بە کوردا بینی. ئەرێ گەلەک کورد زەعیف کرن گەلەک کورد زەلیل کرن دەما دەچوون لەسەر پەلکێ سپی بۆ بەشار ئەسەد ئیمزا دەکرن. بەس دیسان ژی بەشار ئەسەد ژێ فام کرد کو مەوقعی کورد لە مەشروعی بنەی ئیبراهیم مەوقعە گەلەک بڵند و گەلەک بەهێزە. لێ بنەرە هەر دەمەکی تەدید نێچیرڤان بارزانی یان مەسرور بارزانی سەردانی ئیمارات یان سعودیە یان بەحرێن یان ئوردەن دەکا وەکی ئەوەی کو سەردانی ئۆرشەلیم کردبی بۆ یەک تشتە. لەو دەمی لێ بنەرە کو مخەتەتەک سیاسی مەزن لە مەنتیقەی هەیە. ئەز هەمی تشتی گرێ نادەم بە مەشروعی بنەی ئیبراهیم لێ ئیرۆ لە مەنتیقەی مەشروعەک نەمایە وەکی مامۆستا گۆت مەشروعی عوسمانلی تشتەک نەمایە بە ناوێ مەشروعی عوسمانلی ئانەها تورک دەست بە کۆمێ خۆ گرتنە بانەبا بانەیبا ئێرانی ژی کەتیە بندەستێ رووسیا نها ئێرە ینی ئەوە نییە تو وەکی بەرێ دەما محوەری مقاومە خورد بوو دەما ئەرێ ئانها جەیشی تورکی لە هەرێمی کوردستانێش بۆ جەیشی هاوپەیمانی ضدی داعش ئەگەر ئەو قرارە نەبی باێ تورکیاژی نکاری بێ بەسەرێ خۆ معسکەر ڤەکە لە هەرێمی کوردستانێ ژبەر ڤێ ئەز بەێڤیمەوە گەلەک ژی ئیسرائیل ئیسرائیل لە مەسلحەتێ خۆ دەنەری لێ بنەرا یعنی 47 48 ساڵە ئەوە بۆ 70 ساڵ چەند ساڵ یعنی ئیسرائیل ساڵە 68 حتا ئیرۆ عەرە یعنی پاسەوانێ پڕ باش بۆ ما ماڵە ئەسەد بوو بۆ ئیسرائیلێ پاسەوانێک پڕ باش بوو سووریا کەتە ناو ئەزمە گەلەک مەزن یەک ساروخ بە ئالیە ئیسرائیلێ نەهات یعنی ماڵا من نێزی حدودی ئیسرائیل سووریا دەزانی مە چەند کیلۆمەترێک نێزینە لە سووریا لە سووریا و لبنان دیسانژی ئیسرائیل ناخوازی حزب الله لە منتیقەی بەقوت بی سبا دووز بە ئەگەر ئیتیفاق بە بەشار ئەسەد را تەطبیع بکە و ڕێکە حزب الله ژی دێتە گرتن دیسان من درێژ کرد ببورە. گەلێک سپاس بەڕێز یونس. Ekwê we hene li ser vî mijarê dîtinê we pêşniyarê we ku hûn temam bikin. Belê mamosta min dixwest vegerim ser hin xaleyên ku mamosta Şêrzad anî ser ziman. Bi rastî em Kurd gelek caran di heqê xwe de şaştiya dikin, di heqê xwe jî de neheqiyê dikin zana. Ez bi hêvî min ku mere karibe yanî bêhtir di gelek ciya de em çawa karin bêtir Kurdan bigihîne hevdû yan jî me Kurdan em xwe bigihîne hevdû ji bilî ke em benzînê bêtir ser agir dakin û hevdû dûrî hev bixînin zanî. Yanî gelek xaleyên têne carcarnan weke ana jî têne ser ziman. Ez bawer dikim ti pêwistî bi wana nîne bi vî şeklî ji ber ku daxwaza me nê girîng û ya esas îro em çawa karibin du Kurdan bigihînine hevdû. Yek ji wana mesela kak Şerzad ku behs dikin mesela ala Kurdî û ala Kurdistan ev ala nizanim Kongoyê, Ugandayê ku a Kûrekê ev ala Kurdistanê kak ku kesekî ji me ala Kurdistan jî nehilbijartî. Yanî em wextan vegerin Ala dawî ya Kurdistan ya Komara Mehabad bû. Komara Mehabad jî ne ev ala ku îro li Kurdistanê. Xelkê me nî başûr ji xwe re ev al kirin. Na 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 na. Bigure mamosta bigure bigure. Na ji kerema xwe re min ji kerema xwe re bes min Na na ez nikarim ez nikarim li ser muqaddesatê xwe bêdeng. Ez jî nêrîna xwe dibêjim. Na na bigure ez nikarim li ser muqaddesatê bêdeng. Zanî ew ala mamosta tamam bike paşem mafê axaftin Komarê Kurdistanê Mehabad. Ke ku biseş te re bêjim. Bêla ez ya xwe bêjim ji kerema te re. Kek Şebe paşre paşre bela biaxive Kek Yunus paşre. Erê erê dikarî dîsa ya xwe bêje nêrîna xwe bêje ez jî nêrîna xwe dibêjim. Ala ku hevalê me nî başûr kirine ji xwe re ala Kurdistan ala Komara Agiriyê zanî ne ya Kurdistan ku em dibêjin. Dûra kê nuqta di diwan ku em îro wextanî em dibin em dibînin ku Kurdistaneke serbixwe û yekbûyî Êdî di vê dema hanê de ne ew e. Dema ku em bibin du herêm, Herêma Başûrî Kurdistan û Herêma Rojava, her û her ji bona herêmeke din aleke din lazim e, a Başûr bi wila a Rojava bi. Ji bona vê yekê ez ti giringiyê nadim ew ê alê ew al kî bin. Rengê me nî Kurdî hene û dema ku Rojava hate serbixwe serxwebûnkirin yan jî Başûrê din jî ez bawer dikim ti pirsgirêk di mesela alê de tune ye. Nuqteya di duwan ku tê ser ziman timî Rojava û murabaatê emnî û nizanim çi ke ku li hemû bajarên Kurdî, li hemû herêmên Kurdî, li Başûr jî û li Rojava jî xaleyên ê ku me yî bi dewletên ku em û wan pevdû re dijîn li her derê hene. Ma metarê Hewlêr ne di bin siya efserên Iraqê de dimeşe giştik ma ew ne ew e ew jî ê me jî wisa ne li Rojava jî ke ku nuqteyên emnî ew jî ne bi derewan li wê dekê ne sebebin wana hene ku ew jî li wê dekê dihêlin miqabil tiştin din in tevî ne ji ber ku nikarin ji wê dekê derxînin ya jî nikarîn derxistin ez bawer dikim wextanî ku 70% 80 Ji Qamişlo ji bin destê dijmin derxistin ew 120 murabbe ger 20 be belkî 10 e jî coğrafyayê nizanim çi qeyse mezin e ku di wê dekê de hiştine sedemên emnî asayîşî hene ku di wê dekê de hiştin ew jî li wê dekê miqabilên tiştin di jî hene gereke me re behsa wana jî bike. Ya din tevî hemû rêza min ji kak Mesûd re heye ku dibêje ino ne wisan bike yan jî bi wêna re bi hêvî bûm ku Hebekî bêhtir nêzîkî Rojava bibin. Yanî îro tiştên ku dibin û îro were sînor girtin wek mesela Filistînî û navê çi Xeza û Misrê li me hatiye. Me'ber Refeh girtin, Me'ber Refeh vekirin. Me'ber Refeh girtin, Me'ber Refeh vekirin. Ew jî me jî weke sêmalka ew dergehê yekemîn e Ew ê ji vî alî de pirsa girêkekê derxînin ji bona ku bigirin û êdî jî vê rêkê bigirin. Bi hêvî me ev tiştana di nava me Kurda de çênebe. Yanî ji ber ku her du alî jî pê di nava xisarê de ne. Pirsa din ya ku we behs kir ku mesela Siûdiyê û mesela Sûrî di wê rêkê de ez ti hêviyê di Komcivata Erebî û mesela Beşar el Esed di wêna de nabînim. Yek jê ez ser dimînim jî ku mesela destê Sînê tê de xwe ji bona Emrîkî ya lê ya din jî tu bala xwe bidên Hêzên ke ev tiştana anîne ew giyandine hevdu kî ne? Siûdiyê ye, Qeter e, Îmarat e, ewana ê got di wê dekê de. Yek ji wan xelaya, yek jê pirsa Beşar el Esed û ya Sûrî ye, pirsa din ê got behs kirine pirsa Yemen e û pirsa navê çi ye got bêye çareserkirin di wê dekê de. Tu bala xwe bidê de ma ê got şerê Yemenê kiriye, ma ne Siûdiyê ye. Û Siûdiyê dawa çareseriyê kiriye. Yek ji wan xaleya jî dibêjin em ê sifir meşakil, sifir meşakil ji. Ji projeyê Tirkan ku Dawud Oxlu serokwezîrê berê ê Tirkiye got got sifir meşakil ku bûyna re jî neçû serî û eynen sifir meşakil yê Siûdî jî ana got pê bang dike ji ber ew eslen bingeha problemê di minteqê de ye yanî Siûdiyê Siûdî jî û Îmarat jî û Qeter jî hemû him di Sûrî de şerê Sûrî jî û him şerê Yemenê jî di nav de ne û serekê wê nan. Ji ber vê yekê ez nabînim çareseriya ku vê yekê de. Eger Beşar el Esed bigihê wê yekê di nava çareseriyekê de ez bawer dikim hêza wî na hê xurtir dibe û ger Beşar el Esed hêza wî na xurtir bû şansê danûstendinê ê Rojava yanî ê Kurdî bi Beşar el Esed ve jî ew jî kêm dibin. Ji ber ew ê îcar bi hêzeke mestir ew ê bi ser Kurda ve were û wê çareser pirsgirêkên pirsên çareseriyê ew ê gelekî biçewisîne di wê dekê de. Ji ber vê yekê ez bînim beşarekî zeîf ji me Kurda re bê welatên Ereba ku îro sêwî bimîne bêhtir dana çareseriyê û di wê lekê de hebekî xurtir dibe ji bona pirsa kurdî. Lê em bi hêvî ne ku em karibin di wê derheqê de pirsa kurdî a Rojava ew jî weke Başûr weke hemû derê din kin bigihin çareseriyekê di wê herêmê de. Belê fermo. Belê gelekî spas mamoste Yunus bawer ke ez jî wek kek Şêrzad û mesela alê de hema bêje wek Şêrzad difikirim Ji ber ku mesela ala Kurdistanê ala Kurdistanê ye. Ew hevalên ku hûn behs dikin wek kek Şêrzad jî digot ala Mozambîk radikin, ala Angola bilind dikin, ala nizam kî bilind dikin lê ala Kurdistanê li Kurdistanê rê nadin Kurd ala xwe vekin. Ji bo wî jî ji bo wî jî ew tehemûla me jî ji bo wî tune. Spas bo cenabê te belê Mamoste mamoste yek yek deqe ji te re bêjim. Ew ala Kurdistanê ku tu behs diki li cem min li mala min li ser masa min daliqandiye. Ji bona wê alê heta roja îro ez jî kar dikim û ez jî xebata xwe dikim. Ez dibêjim pirsgirê ew al gereke nebe pirsgirêk di navbêra pirsa Başûr û Rojava de û kesekî ku bixwaze ew ê pirsê bike ew ê pirsê bike weke pirsgirêkek Yeke Belê, Başûr û Rojava tenê nîne. Girêk xwe re bikarbîn ew tiştekî din e. Daxwazeke siyasî bi dû de hebe tiştekî din e. Birêz Yunus, Başûr û Rojava tenê nîne. Li Bakur jî heman problem heye, li Rojhilat jî heman problem heye. Ji kerema xwe mamoste dizanî. Cihê ku ew lê ne ew problem heye yani ez em behsa wî dikin. Bela bi kurtî kek Şêrzad. Mamoste Bes kurt me dirêj kir kerema xwe. Bibûre mesele Mesele ne alaye dizanî mesele pirsgirî ne alaye birayê min. Em birayê hevîn birînê me birîna me yeke yek êş û azarê me heye ji ber vê me hatîne vê derê me behsî êş û azarê xwe bikîn. Bet dermanê me ji ku derê ye? Dermanê ew êş û azar ew musekin alamê me ji ku derê ye? Dizanî ku derê radê? Dema armanca te armancek neteweyî bî. Okey? Yanî Dema tu çi qudsîyetek bo ewey danena ku ew alaya alay Komarî Kurdistane le Mehabad tu rabî alay dinya bi rabikey bes bawerya te be vê alaye nebê Turk jî bawerya wan be vê alaye nebû û Êranî jî bawerya wan pê niye û Ereb jî bawerya wan pê niye okey navê Kurdistanê ne ala Komarî Mehabad weke nûçe bo te ev ne ala Komara Komarî na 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 ne Komarî Mehabad ama na مامۆستا ئاڵای ئالای کۆماری مەهاباد نییە ئالای کۆماری کوردستانە لە مەهاباد ئۆکەی ئالای کۆماری کوردستانە لە مەهاباد هەرە دیرۆک بخونە هەرە وەرە فۆتۆگراف ئەز لە مەتحەفی نیشتیمانی ئۆرشەلیم نیشانێتە بدەم کو چ چ ئالایەک لەڤر هەبووە ئۆکەی نەها ئەوەی گرنگە ئەوەی بۆ من گرنگە بۆکی کوردێک تو دەف ژووی بەردە دینێ من چییە چ نییە ئەز تەنە تەنێ کوردەکەم وەکی کوردەک ئەز لێ دەنەرم ئەوەی کو ئیجهاضی قەزیەی قەومی کوردی ناڤ ڕوحی ئینسانی کورد کردیە هەر ئەو جماعەتەنە کو باوەڕیا وان نە بە کەلیمەی کورد و کوردستانی هەیە نە باوەڕیا وان بە ئالای کوردستانی هەیە نە باوەڕیا وان بەوەی یانی مێرک دێتە سەر جادەی لە ئیعلامی خۆ دبێژن دەوڵەت بۆ فەڵەستین دەولە مستقلە حرە مستقلە للفلسطین ها ئۆردۆغان ژی دێ شارعی ئامەدێ هەمی تژی دەکە لە کورد کوردی ئاکەپەچی و کوردی ئیخوانچی دبێژن سەرخۆبوون بۆ فەڵەستین دەمەکی هەردوو هەڤاڵێ هەڤن بەس ئەو بە ئالێ چەپێتی دبێژی دەوڵەت بۆ فەڵەستینیا دەخوا. Dixwazim serxwebûn lê dewlet netewe dûmahî hatiye. Çawa dewlet netewe dûmahî hatiye? Çi ehmeqek, çi felsefek heye bêjî ku li îro li esrî 21 bêjin dewlet netewe dûmahî hatiye. Ka were tu dewlet netewe bo min ava ka bila ew dewlet navê wî îştirakêl ilmî bî, ba navê wî anarşîzm bî, ba navê wî marksîzm bî. Muhîm dewletekî serbixwe bo min hebî. Îro Beşar eger îtîfaq bike ba yanî bête nav meşrûî binê Îbrahîm, destê Amerîka, destê Îsraîl, destê wan welata têda heye, ew jî li dûmahiyê de wan kesên ku baweriya wan bi pirsgiriyê neteweyî niye, baweriya wan bi alayê Kurdistanê niye, baweriya wan bi bi wê niye ku Kurd bibîte xudan tiştek li mintîqeyê sêwî demîne. Ji bo ku li hemî aliyek hatîne telaqdan, Tenê ew bi tenê mane. Ji ber vê pirsgirî li mexmûr derdekin. Însanê belengaz û feqîr dikene dir'î beşerî. Li Şingalê pirsgirî çêdikin navbera Êzidî û navbera Kurdê Musulman. We li dûmahiyê de dengê 40 milyon Kurd difiroşin ji bo meslaetî Iraqçiyê Turka, faşistê Turkan bi navê çep û Îslamçî. Belê bûre bi te tiştek got. Birêz Şêrzad em derbas bikin. Mamosta Elbaqî tiştek dibêjî eger na em derbas bibin. Na berdewam bike programê xwe. Baş em derbasê xala xwe yê duduya dibin. Xala me duduya Deriyê Sêmelka ye. Deriyê Sêmelka em dizanin ku Nefesa boriya boriya nefesa Rojavayê Kurdistanê xelqên Rojavayê Kurdistanê ye ku ji wî derî pêştir tu tiştekî nîne ku ji bo wan xwarin, ji bo wan derman, ji bo wan hemî pêwîstiyên wan ên jiyanê ku ji wê derbas dibe. Lê lê wisa biye deriyê Sêmelka rojê carek tevî du meh vebû paşê bi bahanekî carekî din jî ew derî hate girtin. Îca ême ême ez bi xwe tê nakim ka yanî helbet şîrovê me dîtinê me ew kê me li ser wê heye lê lê ew kesên ku ji bo Rojavayê Kurdistanê tê dikoşin dibêjin em ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo xelqên Kurdistanê ji bo ji bo berjewendiyên wê herêmê em kar dikin û wî derî jî carê carekî bi bahanekî ew kê didine girtin ya jî tê girtin. Ez dixwazim wî ji we bipirsim. Ma mamoste Yunus behsa derî kir, belê ême jî kêşeyê me heye li mesela derî ka çima tê girtin. Em dizanin ku ku ya jî belkî deh car di vî bernameyê de me li ser wî derî şîrove kiriye biye mijarê vî bernameyê biye mijarê vî şaşî û her hemî car jî lê dinihêrin ku kêşe û problem û nizanim çi ji alîkî ve dertê û ew alî jî ew e aliyê ku dibêje ez Xwedê giravî ji bo xelqên wî herêmî kar dikim ji bo wan li wê me. Va çû? Ema birêz Yunus karî behs bikî hinek. Belê spas dubare. Min nedixwest rastî ku programa me bibe wek kesekî dibibe yek bibe parêzvanê vî alî yek jî bibe yê vî alî. Wisa ji ber ne ji adeta min e rastî ku ez vî tiştî bikim ne di tu programa de jî. Lê diyar e mecbûr e carna jê heqîqetekê bêje bê çawa yeke ku li gor nêrîna min yanî mesele Sê medrese sê medresê menî hizbî hene ke ku di Kurdistan de îro ew in. Yanî Berzanîzm, Apoçîzm û Talebanîzm. Ev hersî êgo rolê girîng ana di di nexşê siyasî yê Kurdistanê de dilîzin. Û evana jî her yek ji wana dixwaze ku bandora wan î bêhtir di mesela kurdî û li ser nexşê siyasî yê Kurdistanî hebin. Û eva ya me ya esas e, sebeba esas di vegerike ku ev e. Îca bi taybet jî êdî di navbera berzanîzm û apoçîzmê de ev pirsgirêk heye. Mesela sînor îca ji xwe re her yek ji wana ji bona ku bandorekê bike, karek, daxwazekê bike ku ew daxwaz nebe tevî aliyekî ji wana ev kirine. Ev alî. û ne ev alî. Tim û daîm ev jî gunehkar e û ev jî gunehkar e. Yanî dema ku dema vê dawiyê di wextanî ku parlamenterên ê HDP'ê ji Hewlêr nehiştin ku derbas bin herine Ewropa, evana jî beramberî wêna nehiştin ku hevalên ê Meclis El Wetenî derbas bin herin muzeyxaneya Berzanî guhdarî bikin. Beramberî wêna sînor hate girtin. Yanî tu bala xwe bidê dê meseleya îşê wêna ji meselê sînor qet eslen gereke îşê wêna jê tune be. Mesele du pa di medresê hizbî ne her yek dixwaze bandora xwe li herêmekê li ciyekî tiştekî bike û her du jî gunehkar in di vî alî de. Ji ber gereke meselê menî sînorî ev tiştên hanê îşê xwe ji meselê partiyane û siyasetên partiyane ewana nabin. Yanî mesela Herêma Kurdistan jî ne meseleyekî herêmî ye ki beryar hate stendin yan jî hikûmet beryar hate stendin wisa. Mesela beryara partiyekî li dijî partiya din û ev her du jî şaş in keko. Her du jî ez dibînim bandorayêna li Kurdistanekî jî gelekî kêmasî ye û li Başûrê Kurdistan û hem jî li Rojavayê Kurdistan jî bandoreke gelek kêmasî dilîze. Ez bi xwe ne tev li vê mesela bikaranîna qamçiyê sînorê li dijî her du aliyan. Yanî bi dehan, bi sedan nexweşê me li ser sînor in, eger zû negêne wê bimirin. Eg bi dehan bi tacirêk me li wî alî ne ku li vî alî kes xet birçî ne belkî xwarin negihê tawana. Beramberê wî eyn li başûr jî eynê tişt e. Ji wan jî dergeheke tîcaretêkî mezin e. Ji ber ew jî jê dijî ne tenê Rojava jê dijî. Ji bona wilo mesela sînor weke min got yanî girêdayî bi du partiyên siyasî ve ne. Baş e îro di parlament ji bona çi pevçûn ma? Ji bona çi parlamenterê Ê Berzanî û yê Talebanî di wê dikin ku zema wisan wana binav bikin pev çûne. Yanî ev pirsgirêk di hemû Kurdistanê de heye. Bereqa em nabêjin wellehî evaya ji ber ku wisa ne. Eger tu hevalbendê wî alî be ez ê giştikî bixînim ser vî alî. Nayên. Ez her du medresa jî gunehkar dibînim di netêgehiştina zagonekê ku bibînin sînor, gerge dergehê sînor gereke xeteke sor bimîne di navbera her du başûrên her du perçeyên Kurdistanê de. Ne milkê her du partiyayê jî ne ê PKK'ê jî û ne ê PYD'ê jî û ne ê Berzanî jî û ne ê Talebanî jî ev sînor milkê Miletê Kurd ew gereke xeteke sor bimîne. Çi gir û gif, çi mişkîle, problem di navbera partiyên Kurdî de hebin gereke sînor neyê bi kar anîn di vî warî de dizanim. Di baweriya min de. Belê fermo. Dengê te girtiyê kek Mêrza. Dengê te girtiye kek Mêrza, dengê te girtiye. Belê biborin me heman pirs ji bo te kek Şêrzad kerem ke tu jî dîtinê xwe bêj. Belê wekî berê jî dema em berî ez bême nav programê min min got yanî wekî hevaltî min ji we re got min got ez wekî parêzvanekî pirsî neteweyî kurdî dême nav her programek. Kesekî nasyonalist im, eger Xwedê kurdî nezanê ez vê Xwedê îbadet nakim. Ez ne wekî însanekî şaîr ez biaxivim. Na. Bi rastî mamosta dibêjî sê medreseyê kurdî heye, sê medreseyê hizbî kurdî heye, ez ne bi wî re me ji bo ku du medreseyê hizbî kurdî heye, çep û rast. Ewanî çep xuya ye ku hemî dost û hevalê hev in. Pavel Talebanî diçîte ba îdareyê zatî we çi îlaqetê wan pir xweş e. و قاسم سلێمانی ژی دەینتە کەرکوکێ ئەوی دی ژی تورکیا دەینتە عەفرینێ یانی ئەو مەدرەسە جودایە مەدرەسەی چەپ لە دەما ئیبراهیم ئەحمەد هەتا جەمیل بایەک یانی ئەو ئەو محوەرە محوەرەکە یانی زدی من زدی پرسگری نەتەوەی کوردی تو بخوازی نەخوازی ئانا لە پەرلەمانی کوردستانە ژی لە هەرێمی کوردستانە ژی دوو بلۆک هەیە بلۆکی شەرقی بلۆکی غەربی بلۆکی ڕاست بلۆکی چەپ لە ساڵا 76 دەما ئیتحاد وەتەنی کوردستانی لە دیمەشقێ چێبوو عەبدولحەلیم خەدام لە دیرۆک لە مذەکراتی خۆ دەبێژی هەرە لە ڕووپەلی 273 دبێژی ترسامە پڕ مەزن ئەو بوو کو مەسعود بارزانی ئیستقلالی کوردستان لە مێژێ خۆ دابنێ لێ جەلال تاڵەبانی وەعد دامە گوت ئەو عایدێ من من کورد بکەمە عێراقی هەتا دووماهیە ئۆکەی مام دەڤژویت شتی بەردەین یعنی مەسەلەی دەریا سێمێلکا تو ڤەگەڕێ. Hejdey heyva sê wezîrî parastinî Amerîka hate Herêmê Kurdistanê. Bi îdarê zatî ra rûniştin bi nihênî. Ji wan ra gotin şeş nuqte xistine pêşiya wan, gotin nuqtey yekê ku dev ji Qendîlê berde nuqtey duyê cebhek ziddî Îranê çêdikin bi alîkariya malbata Talebanî û Hizbî Partî Demokrat têda nebû. Tenê xwastin ku ew medreseyê duduyê, medreseyê çep li Îranê dûr kevin, ji ber vê wezîrî parastinî Amerîka ji îdarê zatî û ji mala Pavel Talebanî xwast ku cephek zidî Îranê çêbikin. Çawa ew cephe çênebû? Ji bo du sebeb. Yek ew helîkopter ku hate ketandin nêzî nêzî meeskerê Gara, hûn dizanin kempê Gara yanî çi, و ya duduyê lêxistinî dron li nav civîna qiyadey Santcam, qiyadey Emrîkî و Mezlûm Ebdê و Pavel Talebanî û cemaeta li wê derê bû. Kê xeber da îtlaatê Îranî, dezgay zanyarî, îtlaatê Îranî ji bo ku ew ceva çênebî xeber da mîtê Turkî. Mîtê Turkî jî bo xwe dixwestin ku ew tişt Îran xwest ku şerek navbera Emrîkî û Turkî jî çêbî ji bo vê gotin tenê Pavel Talebanî û Mezlûm Ebdê û Murad Qerelan li wê dirê rûniştina. Min nizanim yekî Turk qiyadekî PKK Turk û Murad Qerelan jî. Êdî Turk lê xistin nizanîn paşan ew meşakil çêdebî. Em vegerên bo 26 heyva çar. 26 heyva çar. Invitationek Bitaqa dawek li Washington DC li Munezemey George Bush ji bona Mesûd Barzanî û ji bona Nêçîrvan Barzanî û bo Qubad Talebanî û bo Mezlûm Ebdê dê. Çima? Ji bo ku tevlî mu'temerek bin ew mu'temere li navbera heyva şeş û bîdayetî heyva heft dête kirin li ser pirsî Lozanê û pirsî Bexdayê û pirsî Sûriya. Okey? Îdareyê zatî ku dev ji PKK û Qendîlê bernedaya ew dawetname reviz dikin. Ji bo ku rûniştina Îlam Ehmed bi li New York û li Washington DC hemî tenê bi Hizbî Demokrat e. Tenê du cara bi Cumhuriya re rûniştiye û ew qez wefdî hatiye îdareyê zatî jî piranî demokrat bûne û heta ewanî cumhurî bûne dîsa şeş nuqte li pêşiya wan danaye. Axîr wefdî ku seredanî îdareyê zatî kirdiye wefdî qaîdey Santcam bi Mezlûm Ebdê re rûniştiye yanî çend rojek berî niha jê re gotine ku ew şeş nuqteyê lê yan yek wan nuqte gerek dev ji Qendîlê berdin. Îtîfaqê Şingal Hewlêr bête zindîkirin. Okey. Ew li vir sekinandin. Yani ew ew bîtaq ew bîtaqe dawa qebûl nekirin. Bîtaqe dawek li sêy heyva pênc li ba Macron bo Wezaretî Pêşmerge Herêmê Kurdistanê û Leşkirî Roj û YPG bo PYD deçî, bo îdarê zatî deçî. Dibêjin munasebe gelek mezin heye ku ew hûn hatîne ezmandin, hûn bixwazin nexwazin Leşkirî Roj ji aliya Fransa hatiye çêkirin. Kê alîkarî dike, kê quwey madî, menewî, hemî tiştek li ba Macron e, li ba ew yanî tiştek veşartî nîye. Ewî ku li îlam dête behskirin ji bo pîskirinê navê wan tiştekî dî ye. Okey, îdareyê zatî ew jî reviz kir. Ew jî reviz kirin. Ji bo ku îdareyê zatî veşêrin ku ewan naxwazin dev ji Qendîlê berdin û naxwazin ku bi leşkirî roj û pêşmerge li yek munasebeyê bin ku ew û munasebet dêne xelatkirin we naxwazin be cumhuriya ra be munezemey George Bush ku dıddî demokratana dên hencetek çêdikin. Ew hencet jî çi ye? Filîmek wekî teflîmî filîmî ew grupê çep û pkk û îxwan û muxwan gelek hene li dinyayê. Okey çênabî yanî ewe kirine hencetek ku ew wevde çênabî bistine mozexaneyê nîştîmanî Barzanî ku ew Meseleyê Sêrmelka hîç îlaqey bo wevdey nebû. Tenê îlaqey bo du învîteyşney hebû. Tu li Weral Koalîs binere dev ji îxbarî îxbarê derewçiyê wan anarşîstê çep û mep berde. Yanî Umam Mutehîde dibêjî îdarê zatî mutteham e. Amerîka dibêjî îdarê zatî mutteham e û îro Amerîka Amerîka seredanê îdarê zatî kiriye û be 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 gelek li wan rûniştine dibêjin kako dev ji dizînê zaroka berden, dev ji qendîlê berden, dev ji wan tişta hemî berden û ehzabê kurdî bira azad bin. Ma tişta xirab gotin e. و ewan mesûl in. Wa îro dema sêwî mane êdî be dest û ling her tişta dikin و ew ne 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 gotinê min hera li mîdya ew tarîxî min ji te re got wan tarîxa li muşkilê kurd ew ye yanî zakirê siyasî wî zeîf e. Ew ye ku em nikarîn li sibe binerîn. Em tenê li îro denerîn. Ewê ku tenê li îro binerî îlamî ye. و îlamî mecbûr e li ser wî îxbar bilav bike, şirovek biçûk li ser vê xeberê bike. Bes wera el kewalîs îşê mamosta Yûnis îşê min û te ye. Wera el kewalîs em bo xelk zelalî û rastî bêjîn. Kê sebeb e ku ew qes penaber, ew qes xelk Ji ber eskeriyê îcbariyê ji bo Reqa nête kuştin, reviyayê hatiye Ewropa û çûte Herêmê Kurdistanê. Kê sebeba? Kê sebeba ku li nav ew metarê Qamişlo heta îro 118 zindanî siyasî Kurd li wê derê hene? Kê sebeba ku heta îro 338 zarok li Rojavayê Kurdistanê bêserûşûn in? Kê sebeba? Tu li Ewropa jiyan dikey. Ew hiqûq însanê te xûndiye. Ew felsefeyê ku li nav gotinê Apo de heye. Vê tiştê qebûl dike? Na. Birayê min, pertûk li pertûkî Ocalan ez navê pertûk bo te rê dikim, sefheyî pertûk bo te rê dikim. Mêrik bi elenî dibêjî. Bi elenî mêrik dibêjî ez sebebî hebûna wehdeti Turkî û wehdeti Iraqî û wehdeti Sûrî me. Mêrik bi elenî dibêjî niha çima xelk bê tu tawanbar bike bêjî tu hevalê Erdoganî. Hevalê Erdoganî ê ew hevalê kê ye? Dema dibêjî ez min sebebim. Dema ew dema ewan sebebî wehdey eradî Sûrî bin ew derî her rodê te girtin. Ma Efrîn hewce dekir tu suretekî mezinî Ocalan lê dabinî bikê hencetek heta Turk bên derbas bin. Dema tu nikarî şer bikey bo şerê dron û teknolojiyaya Turkî bikey çi îşê te li Qendîl? Hera xebatê siyasî bike. 48 kursiyê te hebû îro ji ber hemaqetiya wan du kursî ji bedest neanîne. Ew ê ku sebebî ew ê ne derê Semêlka Deriyê hemî dilî kurdek hatiye girtin. Çima ji bo ku fikrî neteweyî qewmî kurdî nav ruhê însanî rojhelat û başûr kuştin. We bakur ewe zaten bakur her wekî ewan dibêjin zaten. Bakur her nemaye, nemaye bakur. PKK hemî xesan. Mamosta dibêjî ez nabime parêzerî hîç aliyek behsî wî nakim behsî wî nakim na. Ez dibêjim Kurd û PKK. Ewî ku mala Kurd xira kiriye heta îro çima em fêdî bikin, çima şerm bikin, çima rastî nabêjîn, çima tu darêk nabêjî kako Erebê şemer û begare û bedû anîne ser hudûdê Mêlka asayîşa dibêjî Barzanî xaîn hudûd qepat kiriye. Tu wekî kurdek qebûl dikeyî ku şemerek, begarek, bedûyek bête ser hudûdî bi cilê asayîş li ber wî dahê bêjî pêşmergey xaîn. Nabêjim pêşmerge, caşmergey xaîn. Ez ba yanî dema mesela ewe niye ez bi hemaset diaxivim yanî dema birînek lew tiliyê min bê yan lew tiliyê her tiliyê min e her birîn e her êş e. Kurd li Rojava bî, li Bakur bî, li Rojhelat bî hemî birayê min in. Mamosta tu li konferansî hemahengî ez gelek mucîb bim be tu dema te te wutarê xwe da te bo Rojhelat çavê te tijî giryan bû ji bo ku tu pê hesiyay ku mîletekê li Rojhelat me ew hêdî hêdî be siraatî daxilî me ew şoriş ji bîr dekin. Te çima heman tişt li ser Bakur nafikirî? Heman tişt li ser Derya Simîlka tu lê nanerî ku çi tiştek bi serê Kurda anîne? Çend hezar Kurdê Rojava li derve ye, li Ewropa ye. Çima direvin? Çima direvin? Ji bo ku naxwazin bibine eskerekî îcbarî li Roqa û li gund û bajarokê Ereba bêne bêne kuştin bo vala. Bo ecindayê Îranî û bo ecindayê Ordogan û bo ecindayê Beşar Esed û bo ecindayê navneteweyî. Bibûre min gelek dirêj kir. Gelek spas Birêz Şêrzad. Mamosta Elî Baqî têbiniyên te di vî warî de? Belê bêguman yanî wexta em vegerin dîroka çêkirina vê pirê an jî deriyê Sêmelka 2012 kek Serok Mesûd ew li dar xist. Ji bo bi rastî ji bo alîkariya xelkê Rojavayî Kurdistanê bû. Piştre sê peyman çêbûn divê em ji bîr nekin. Peymana Hewlêr yek, Hewlêr du, Hewlêr Duhok yek. Gotin heger yani birêvebiriyek çê bibe li Rojavayê Kurdistan divê ji her du hêza be. Ji ENKS be, Encûmena Niştimanî Kurdî û ji PYD be an jî Rêverberiya Xweser be. Gerek her du bi hev re hemî tiştên îdarî li herêmê li dar xin. Lê mixabin Rêveberiya Xweser hemî tişt bi dest xwe hişt. Ew jî tiştekî hişt ku konsekvensê wê îro ro em dibînin yanî mesela Sêmelka de. Bêguman gelek xerabî çêbûn ji alî Rêveberiya Xweser li dijî Herêma Kurdistanê û gelek yanî bênawa fira bû. Erê careke du cara jî ev derî hat girtin. Lê belê ana yanî kek Şêrzad dibe ku tiştên dî hebin di bin masê de Yani ne mesela enu wela çend endamên HDP'ê qebûl nekirin va jî çend endamên ENKS'ê qebûl nekirin ku herin mozîxana Berzanî. Wê ne ev tenê be, wê gelek tişt hebin. Ew dibêjin yani heta kesên teror ji me dişînin Herêma Kurdistanê ji bo xerabiyê bikin û gelek cara wa girtin û derxistin ser televîzyona. Divê tiştên gelek mestir hebin lê mixabin millet û hemî û ez hemî kes dibêje Divê ev derî nekeve di ber ecendê siyasî de di nav her du aliyên Kurdistanê be. Yanî gerek Herêma Kurdistanê jî çendî problem hebe, eqlê wê ji lo mestir be û Rêveberiya Xweser gerek hayê wê ji silûkê wê hebe, va tiştên xerab nekir ji ber tehde ne li wê tê wek partî, wek Rêveberiya Xweser tehde li milet tê. Kek Yunus got ku rojê bi 100,000 bi seda kesên nexweş hene, kesên diplomasî dirên. Yanî wexta tu derî digirê, tu derî li xwe digirê. Yanî kêmanî rêveberiya xweser gerek ji wilo bi aqiltir ba. Yanî tu derî li xwe digirê, tu deriyê hemî tiştî li xwe digire. Deriyê diplomasiyê tu li xwe digire, deriyê alîkariya xwarin û vexwarinê, dermana, nexweşiyê, tu hemî deriya tu li xwe digire. Nehêl wê hincetê nehêl weko heval Şêrzad got wexta Sotê Abdullah Ocalan datînin bi hemberî Tirka dibêjî Tirka wer derbas. Li vir wexta tu êrîşî Herêma Kurdistanê dike tu dibêjî wer derî bigir. Te'del millet tê nelte tê erê em zanin têkiliyê we bi Şamê jî henin bi gelek ciya jî henin karî xwarinê ji gelek ciya bînin lê belê yanî dîsa em Kurd in. Bila nefesek heri yanî hestek netewî xurt hebe di nav her du beşa de da ku ev derî pêşerojê de neyê girtin. Berî ku ez dest berdim kek Mîrza hevalek hebû digot çima hûn pirsê me teban silav û rê ji bo hemî kesa henî yê ku ji me re dinivîsînin û tiştekî balkêş dinivîsin bi rastî çi bi erebî bi çi bi kurdî be Hevalekî got got çima hûn bersiva min nadin lê belê komentarek wî hebû kek Mustafa Kalbak. Dibê Tirkiye îro ro zimanê zimanê Amerîkayê li Sûriye û ew balansekê dixit navbera Amerîka û Rûsya û Îranê de û endamek ji endamê NATOyê. Rast e kek Mustafa ez ê bersivê bidim bi kurtî eger hevalên dijî hebin karin bersiva wî bidin. Rast e Amerîka biborî Tirkiye endamek ji NATO lê belê ew jî li xwe dinere wek hêzek mezin û siyasetek xwe yî taybet dike û gelek cara li berjewendiyê xwe dinere. Yani wexta têkiliya xwe xurt dike bi Rûsya ev li dijî prensîpên NATOyê. Wexta têkiliye bi Îranê re dike ev dijî prensîpên NATOyê. Demek ew Tirkiye nabe zimanê Amerîka li Sûriya. û spas. Gelek spas. Em derbazê xala xwe yê sêya dibin eger tiştekî din tune be. Wextê me jî va êdî hêdî hêdî ew dibe em vî xalî jî binirxînin paşê jî em lê binêrin. Xala me yê sêya divê helbet li Tirkiyê hilbijartinekî çê dibe heta du hilbijartin bi hev re çêbû yekê jê ji bo parlamento bû yekê dinê jî ji bo serokkomarî bû ê parlamentoyê temam bû û niha 28 vî meyî tûra dudiya ê serokkomariyê jî dê temam bibe lê ez dixwazim di vir de tiştekî bêjim ku her du alî jî li ser siyaset ya jî hişmendiya nijadperestiya Tirkiyê de her du alî jî li ser wî birêve diçin û her du alî jî di axaftinên xwe de û di nav mejiyê wan de jî helbet pan-Turkîzm heye û li ser. Tunekirin û û hebûna nenaskirina hebûna kurdatiyê kurd e. Ji bo wî jî ji bo min zêde ew kêwan nîne em herduya jî wisa ez xwe wisa terîf dikim ku herdu jî nîjadperestên tirk in û dixwazin wek sedsalê hay ku dewam kiriye piştî sedsaliya Lozanê sedsalekî din jî dîsa eynî bi wê away û bi hişmendiyekî tirkayetî pank-tirkîzmîtî Dîsa ewkê xwe bidomînin. Lê di vî navberî de helbet dê bandora wî jî li ser Rojavayê Kurdistanê hebe. Hem ji aliyê siyasetê ve, ji aliyê hema hema qe nebe ji aliyê Kurda ve heye û penabera heye û siyaseta dinyayê de jî heye. Ji bo wî me xalekî danî me got ka bandora wî li ser Rojavayê Kurdistanê Çi ye ku ku mêvanên me bikaribin li ser wî bîr û baweriyê xwe jî pêşkêş bikin dê gelek baş bibe. Ez diçim ba birêz mamoste Yunus cenabê we çawa şîrove dike ev ev ya jî çi bandora wî dê bibe li ser Rojavayê Kurdistanê dikarim behs bikim hinek. Belê bes beriya ku zorim ser vê pirsê rastî min dixwest bi kurtayî li ser axaftinên ku beriya niha hatine kirin jî ku ser pirsgirêkên di navbera kar û barê siyasî di civaka siyasî di nava Rêveberiya Xweser û di navbera Meclis El Wetenî de ke ku ez bawer dikim ew pirsgirêkana pirsgirêkên hetanê ez bêjim ku ne navxweyî ne jî zane ji derve de pirsgirêk ji wêna têne têrkirin. Yanî tiştê ku Rêveberiya Xweser jî ji Meclis El Wetenî dixwaze û tu jî dûrkeve ji nava îtîlafê derkeve û were em li hevdu rûnên. Îtîlaf ew e ku îro Efrîn dagir kiriye, Serêkaniyê dagir kiriye, Girê Spî dagir kiriye. Ji dest Tirka re Tirk rojane li me dixînin li wê dekê bêjin hûn jî ji nava wan e derkevin, destê xwe ji destê Tirkiyê derxînin werin em li hevdu rûnên. Ew jî nikare ji wê dekê derkevin yan jî nahêlin. Kesên hene nahêlin ku ew jî ji navbera îtîlafê vegerin werin wê dekê. Ya din mesela Ereban û Tirkiyê Ereban û ê din ke mesela Reqa û Dêra Zorê ku îro me tev dike yan jî ki Rêveberiya Xweser a û ewana jî rêzdar kirin û tevî li Rêveberiya Xweser kirin. Meseleyeke wêna xurtbûneke aborî kir bi vî warî zêdî 60 ji sedî aboriya Sûrî xistî min destê xwe dike karibû bandoreke aborî di têkilî û danûstandinên sibe bi Şamê re hebin û karibin bikin. Mesela got bijin wellahî Rojava ew tiştekî xwîna Kurdistanî tê de tune ez bawer dikim neheqê kesê vî çi. Birêz Yunus dengê te ne zelal e. Deng ne zelal e ji bo wî. Tiştê ku di Rojava de îro Rojava Kurdistanê ke ku ne şer ew e ku wellahî navê wê na eşkere li ser wê navê min wela mesela Kurdistan weke wê dikê siyasetek din wê dikê dimeşê bi rêyeke din çêdibe Kurdistan di wê dikê de Kurdistan heye û Kurdistan her kesî dibêje ku Kurdistan e unîversîteyê Kurdî, medreseyên Kurdî, xwendî her tişt Kurdî û her tişt bi Kurdî wê dikê têye çêkirin eger em neheqiyekê heqê xwe dikin eger ez ji siyaseta vê partiyê a wir rêveberiyê dibe nerazî be bes min heqiyê heqê xwe dipêşîne kin ku bêjim wellahî tiştekî kurdayetî tê de tune ye. Pirsa din ya dibêjin wele suretê Ocalan bû sebebê ku Efrîn hate dagirkirin. Kifş bû ku dengê wî xirab bû dê tiştekî bibe. Hevalê me hat pekandin xwestka pirsê ji kek Şêrzad bik. Na, tu bêjî ew çû? Ha çû çû ne di kontrolê de ji de ye. Ne di stodyo. Ha belê. Birêz Şêrzad, heman pirsê ez ji te bipirsim. Dengê min tê te? Kak Şêrzad? Dengê te heye erê. Belê. Belê. Me behsa hilbijartinên Tirkiyê kir. Helbet ew hilbijartina li Tirkiyê dibe û ji bo Tirkiyê dibe lê bandorekî wî jî bixwazî nexwazî li ser Rojavayê Kurdistanê jî heye û dê bibe jî. Cenabê te li ser wî çi dibêje? Yanî dê çi bandorê wî yanî ji her du alî jî li dij hişmendiya wan ew e ku hişmendiya wan da dijatiya Kurd û Kurdistanê heye. Êca her kurdekî li ku dibe ewana dê li dij derkevin. Mantiq ew e û eva sedsalê ha çawa derbas bû ew dixwazin sedsalê din piştê Lozanê sedsala duem dibêjin. Ew ê sedsala xwe yê duem jî wisa dixwazin bi bi nîjadperestiyê bidomînin û tunebûna kurda bidomînin. Li ser wî dê bikin. Bibê nebê dê bandora wî li ser hemî Kurdistanê bibe, li ser her çar parçe. Lê li vir mijara me ji ber ku Rojavayê Kurdistanê ye, bandora wî dê bi çi awayî li ser Rojavayê Kurdistanê bibe û çima? Kerem kir. Niha eger em lê bifikirîn ku kê îdarey îdarey zatî dike, partiyeke, hizbeke ku fer'eke li PKK'ê. Kê îdarey Kurdan dike li Bakurê Kurdistanê hizbeke fer'eke li PKK'ê. Ew hizbî ku fer'eke li PKK'ê îro em lê binerîn îtîfaq bi kê ra kiriye û ew hizbî ku li hember wî ye Hudapar û Akpar û wana lê binere yanî li nexşe binere tu pir xweşik jê fam dikey ku bandûrê wî çawa dibî. Sosyal Kemalîzm Tu dizanî sosyal kemalîzm CHP ye. Îxwan kemalîzm akp ye. Nasyonal kemalîzm MHP ye. Lê hemî xizmetê pantoranîzm dikin. Belê. Û ewî ku bi wan ra îtîfaqa, ewî ku bi wan ra ketiye nav helîfî û hevpeymanî ji bona xizmetê pantoranîzm. Li xewnê Turka tiştekê Bi navê Herêmê Mîsaqî Millî. Herêmê Mîsaqî Millî ketîte ku derê? Li li hidûdê Îranê bigire heta dête nêzî Kobanî ew mentîqe hemî Herêmê Mîsaqî Millî ye. Îro Herêmê Parastinê Mîdya ji ku derê ye? Herêmê Parastinê Mîdyayê pkk li ku derê ye? Ew herêmey Mîsaqî Millî Turkî. Yanî êkek spî ewe kirine, hazir kirine û ewe kirine ku tenê xistine destê Turkan. Eger Kurd niha sosyalistê Turkan, çepê Turkan nasyonalist in, qewmçî ne, welatê xwe hez dikin, nîştîmanê xwe hez dikin, oldarê Turkan, mutedeyînî Turkan, nîştîmanê xwe hez dikin, miletê Turk hez dikin. Ey partiyên neteweyî Turkî yanî nîştîmanê xwe hez dikin, welatê xwe hez dikin, neteweyê xwe hez dikin. Lê partiya oldarê Kurdî, kesatî oldar û mutedeyînî Kurdî dujminî Kurd û Kurdistanê ne. Çepê Kurdî bi nav bi nav Kurdistanî ne lê dujminî Kurd û Kurdistanê ne. Ewane debine çawa berê bûne destek bo Erdogan, aniha jî careka dî debine destek bo Erdogan. Lê ew bavê Erdogan mir. Ew ew ezametî Îxwan Muslimîn ku berê gelek bi quwet bin aniha li hemî dinyayê Îxwan Muslimîn namînên, zeîf debin. Eger tu bêjî sosyal kemalîzm CHP serkevî bo Kurda pir xirap e. Pir pir jî xirap e. Li MHP pir pîstir çepê Turkan e. Nimûnek ez bidem te. Nimûnek, çend rojek berî niha jî min li bernamek ew wisa got. Endamê Konseyê Serokayetiyê pkk ewanî çepê Turka 47 sal e li nav pkk xebat dikin heta îro du kelîme kurdî nizanin. Lê kurdekî aşitî belengazî Qamişlo deçîte Qendîlê be du heyva debîte bulbul li zimanê Turkî. Te dît çawa dijminê kurdan in. Yanî dema dema çepê kurdan li bajarokê Sirûcê yekî çepekî Turkî bi esil ya Samsonê deynin dekene şaredariya Sirûcê yan yan Urfa yan jî şaredariyekî Kurdî Nuseybînê dawêjin û yekî Turk deynine cihê wî, çawa Kurd dengê xwe bidene wan? We Turk jî ew tişt dixwazin. Turk ew tişt dixwazin çima wisa dikin heta Kurd mecbûr bimînin dengê xwe bidene faşistê Turka. Faşistê Turka ferq nake îslamî ye, çep e, rast e, Turk hemî faşîst e. Lê binere pkk dibêjî Farqîn asîmetü şuheda. Tu dizanî li Farqînê dengê en mezin MHP aniye? Çima? Ji kerema pkk re. Çawa ji kerema pkk re Kurdê Rojava hemî welatê xwe dev jê berdan û hemî li Rojava derketin, dîsa li Bakur jî li navbera 45 milyon Kurd. 1 milyon Kurd dengê xwe nade. Çima? Ji bo ku Partiyê Neteweyî Kurdî xaîb e. Her herekekî Kurdî serê xwe rake pkk wan zeîf dike. Çawa wan zeîf dike? Her li mîdyaya wan binere, ew qez mîdya li bin destê wan e, yanî bixwazin bixwazin kak Ebdulbaqî li navbera şev û rojekî bikene Hitler, dikarin wî bikene Hitler, yanî ew qez wî pîs gemarî bikin. Bixwazin tu bikene Eflaton, navbera şev û rojekî tu dekene Eflaton. Çima? Ji bo ku mîdya li destê wan e, çekê wan ê an mezin namerdî ye. Namerdî yanî çi? Pîskirinî hevdû. Ji bona min tu ne muhîm e berê tu be'sî bû yan çep bûyî, yan homosekşuel bû yan çi tişt bûyî. Bo min muhîm e îro tu însanekî neteweyî bî. Li ba wan ew tişt nîye. Ji ber vê ew bandûrî ku li ser Rojavayê Kurdistanê ye, yanî Tirkiye, yanî lê binere Tirkiye li heyva September sala 2022 xwast hêrişê Rojavayê Kurdistanê bike li dengê vejîn ya birêz Kak Şîmal Şêxo li sê programa derketim navbera heyvekî min got Tirkiye nikarî yek hêrişî Rojavayê Kurdistanê bike. Çima? Ji bo ku ew Tirkiyeyê berê çû. Aniha Tirkiye guhê Tirkiye li bin destê Dîmokrat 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 tişt niha ne wekî berê yanî hatîne cilewkirin nizanim bi kurmancî lê dema hesib bête ewekirin yanî dibêjin cilew. Tirkiye hatiye cilewkirin. Dîmokrat jî ji aliya Kongres û ji aliya Meclisi Şiyûx Dîmokrat hatîne cilewkirin îro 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 Serokê Kutleyê Dîmokrate li Kongresê Amerîka dibêjî ez narazî me li ser îtîfaqê pênc zaîd yekî nav li Îran, Dîmokrat gelek şaş in, Dîmokrat li hember Tirkiye dibêjî Tirkiye endamekî me heye li nav NATO tîrorîst, welatekî tîrorîst endamê NATO ye. Dîmokrate mêrik wisa dibêjî. Yanî ew na dengê narazayî nav Dîmokrata jî çêbû. Ji ber vê Tirkiye li vê hilbijartinê nikarî hîç tesîrekî xirab ne li ser Başûr bike ne li ser Rojavayê Kurdistanê bike. Erdogan sultanê tîror dête ser televîzyonê dibêjî heyvek maye bo îtîfaqê Lozanê me ji bîr nakin ku Kerkûk û Mûsil ya me ye. Ew bavê wan fetisî nema. Ew ne berê ye. Niha here li mîdyayê Yonaniya binere, here li mîdyayê Qubrisiya binere, here li mîdyayê Ermeniya binere muşkîle Kurd naxwînin. Min bi hezar lêkolîn bilav dekem tenê ji bo ku Kurd bixwînî ne ji bo ku ez navdar bim. Îşê min bi navdarî niye. Here mîdyaya wan bixwîne ku çi dibêjin. Eger Lozan, updateî Lozan bo Kurda carek metirsî bî, bo Qubrisî, Yonanî û Ermeniya sed car metirsî ye. Bo Îsraîlê 200 car metirsî ye. Ji ber vê te dît 12 sal Hizbî Nîştîmanî Lîkod li ser hukum bûn, îlaqe navbera Tirkiye û Îsraîlê de tune bû. Dema komunîst hate ser hukum, komunîst û Kak Şêrzad hinekî ew bike wextê me nema dê were girtin ha. Bername wextê me nema, du saetê me temam dibe dê were girtin hinekî kurt bike. Ê wallah ez nizanim. Ez nikarim çîrok bizanî ez nikarim çîrok bo te bêjim ew tiştî ku ez dibêjim çîrok naxwazim çîrok naxwazim lê tê girtin bername xwe tê girtin Okay tamam ez tenê bi rastî yanî gotina yanî gotina xwe dawî bêjim gotina dawî min tenê ewa Em tenê bo Kurd û Kurdistanê me xebat bikin. Tenê me bo Kurd û Kurdistanê xebat bikin bila dînê me cuda bî, bila rengê me cuda bî, bila lehceyê me cuda bî, bila hemî tiştê me cuda bî lê yek ruhê me hebî. Ew ruh jî ku bi hezara şehîd, bi milyonek şehîd me ji bo vê dozê da, Şêx Seîdî Pîran nehate îdamkirin ji bo ku birayetî bi Tirk û Ereban re çêbike. Sînemay Amûdê ewqas şehîd ketin ne ji bo ku Kurd û Ereb bibine bira. Enfal û Helebce ne ji bo ku ewê Kurd û Ereb bibine bira. Qazî Muhemed nehate îdamkirin ji bo ku Fars û Kurd bibine biraya. Birayetî gelan şiarî Umam Muttehîde ye, Kurd ne Umam Muttehîde ye. Demokratîkirinî asîma ne îşê Kurdan e. Tirk, Ereb, Faris museqefê wan heye, siyasetvanê wan heye, bila asîma welatê xwe bikene demokrat ne îşê me ye. Dîmeşq be me nehate çêkirin, hemaqetê Ereb û Tirk û Faris be me nehate çêkirin. Em xem li xwe bixwin ku dozê neteweyî pirsgiriya yekê ye. Milletî bê dewlet mîlleteke namûsê wî tune. Namûsê me nîye. Çima ji bo ku welatê me nîye. Wekî jinikek tazî li cadeyê bimeşî her kes dikarî destê xwe lêxe. Em îro miletekî tazî ne bê dîwarî, bê sinûrî. Her ro DAIŞ dê û Heşdî Şe'bî dê û Turk dê û Faris dê û Hecem dê destê xwe li me dixe. Îxtîsabê me dike. Ew ê ku ez dibêjim mîlet em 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 bes e ew qas biaxifîn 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 ka projeyê me çi ye? Projeyê me çi ye ku Turk dêne meşgûlkirin ji bo Lozanê heta Lozan ji bîr bikin bil muqabil meşrû'ê me çi ye? Meşrû'ê me çi ye ku ew qas generalê Tirkî û Ereb û Faris Kurda qetlûam kirine li mehkemeyê Norenberg li mehkemeyê ICC Lahey li mehkemeyê dinyayê ka çend projeyê me heye me li ser wan Çend Kurd hatiye girtin li Sûriyeyê ji bo ku li heflê Newrozê muşarek bûne? Ka hûn ji bo Mihemed Mensûr re çi kir ku ew qezmala Kurda xira kir û ehzabê Kurdî hemî fasid kirin û însanê Kurd fasid kirin? We ka îdarê zatî, dîkomentî, şewitandinî sînemaya Amûdê hûn çima teslîmî Beşar Esed kir careka dî? Em em me xwast bikirîn. Me xwast bikirîn bi nwênerê îdarê zatî re rûniştîn me got ha kerem ke milyonek dolar. Gotin parek zêdetir jî dixwazîn. Piştî wî winda bûn, neman. Me milyon dolarê min tune bû. Lê tenê min zanî min xwaz wî demî li Kurdistanê bûm zanîbûm ku ewan tenê çêbûne bo xizmetî ecindayê mîtî Tirkî, îtlaatî Îranî, muxaberatî Beşar Esed û Hemîd Mensûr û ewanî dî. Hûn çima rastî nabêjin, çima fêdî dekin, çima em şerm dekeyn? Wela na, gerek em xwe zelal keyn. Îxwan û Kurd, Hizbî Îslamî û Kurd, pkk û Kurd. Nema ji bo ku pirsgiriya min neteweyî ye. 4500 gundî Kurdistanê xirab bû ne ji bo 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 do ji bo ku tu Kurd bûyî. Ne heyf e ne eyb e heta îro kalikê me li Rojavayê Kurdistanê gellabiye û egal li serê wan e ji bo hatine tehrîbkirin li hîzam emnî çêkirin li Rojavayê Kurdistanê. A niha jî mîletê Telhasil û Tel'eranê du kelî gelek hene kelîme kurdî nizanin. Ma tu kurdî Rojavayê min gund be gund û bajer be bajerê Rojavayê Kurdistanê geriya me we hemî qiyadatê we nas dikim bi wan re rûniştîme dizanim ku kîja bo kîja ecide îş kirê kîja be Mehmûd Gergerî û be be cimaetê dî û be cimaetê Elî Heyder Qeytan û be Mehmûd Mensûre re çend îçtîma û me îçtîma kirine. Çend Kurd teslîmê destê Beşar Esed û Felestîn û Emnidewle kirine be navê Mossad. Yek yek û be yek û ewanî ku yek roj yek saet xizmetî şorteyê eskerî Sûrî kirine navê wan hemî heye. Tu tu nikarî îro tu dev ji wan tişta hemî berdey tu bêjî wela ez dixwazim be begare û be şemer û be wan tiştê vala birayetî çê bikim. Birayetî çi ye? Ewe ye ji ber vê ez dibêjim her kurdek baweriya wî bi wê alayê nebî ne kurd e. Gerek biçî DNA xwe fehiz bikatin. Zanîbî ku li jêr siya vê alayê milyonek kurd şehîd ketiye. Ewe ye qebûl nakem ku ew kes erê elem tu elemê homoseksuel bilind bikey li cadê Ewropa û pût danê ser milî xwe bes alaya Kurdistanê tu danenê ser milî xwe. Çima hizelek e? Çi mesxerek e? Çima Îsraîl heta îro çi îtîfaqek bi îdarê zatî û bi pkk û bi wan e çênake? Ji bo dizanin ku bingehê wan ku derê ye. Dizanin ku ewan xizmetî mihwerî miqaweme û supayê pasdaran û mîtê Tirkî dikin. Ew diçî Îsraîl bi mîtê Tirkî îtîfaq dike. Çima bê bi pkk re îtîfaq neke? Bi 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 muelimê wan. Potîn diçî bi muelimê wan re diaxivî. Naçî bê îtîmam bidate konsey serokayetî pkk. Yanî ez tu cara be şerî birakujînî me be bibûre ez hêvî dekem min dirêj nekiribî ez hêvî dekem me îstîfade li hevdû kiribî hêviya şevek xweş ji we re dixwazim bijî Kurd bijî Kurdistan. Nema der neçe em em ê paşê dîsa biaxivin. Der neçe. Piştî ku bername temam be em ê dîsa biaxivin lê lê ez ez li gel te me ez li gel te me bo ala Kurdistanê ji sînorê me ye. Wî jî bizan be û em tev ji bo wî alî ji bo wî alî bi milyonan Kurd şehîd bûne ji bo ew ala xwîna wan li ser êja ku tu rabî yek rabe bêrêzî bike helbet em wî jî qebûl nakin mala te ava gelek spas mamosta Elbaqî tu jî gotinê xwe dawiyê bêje û paşê em temam bikin. Gotina me ya dawî spasiya kek Şêrzad dikim bi rastî tiştekî gelekî giring dibêje û ez li gel wî bim. Û ev rastiyek e, rastiya me ya xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bi Rêveberiya Xweser re ye. Cihê mixabiniyê ye bêguman. Û bi rastî jî yanî wek hûn Kurdê Bakur û çawa eşkence û azarî ji ji di riya siyaseta PKK hûn dibînin, mixabin îro ro em xelkê Rojava em wê siyasetê dibînin. Cihê mixabiniyê em nizan çawa jê xelas bin. Illa heger ne tiştekî Amerîka tu wilo hemî kaxeza li bûngê hev xe karibe. Heta Ez tiştek heye. Kak Ebdulbaqî Kak Ebdulbaqî bes qewsek. Heta heyva 11 întixabatî Amerîka dê و anha sêwî bûne bes piştî întixabatî Amerîka êdî tiştek namînê bi navê wan zibilê ku li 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 Kurdistanê hene. Yala. Ême dibêjim eger Erdogan serkeve bes bi deqeke ez ê bêjim. Erdogan serkeve wê her tiştî bide rejîma Beşar el-Esed bes bo ku Qesedê an jî Hesedê ji wê holê rake. Yani ew siyaset wê hebe li cem Tirkiye. Bêguman Tirkiye kî bibe serok siyaseta Tirkiye ya sereke heye ew hemî çopînin. Ew dijî wek dibêjin nerîna û hestên Kurdî nin. Lê belê ez dibêjim eger Erdogan were ser hukm careke dîtir wê wê Hesedê vê der tune bike. Gelekî spas ji bo kesên ji me re nivîsandin bi zimanê Kurdî û Erebî hemî cihê rêzên in, hevalên hêjan in. Guhar Memo digo digo behsa Kurdê Bakur dikir digo ew qasî hertim dengê xwe didin Türkên Türkên Türk min xwend têbiniya negirtinin Guhar Memo xwend belê em çi bikin wisa dibe. Birêz Şêrzad em gelek û gelekî bawer ke spasê te dikin û spas bo wan şîrovê te û têbiniyê tên baş û em hêvî dikin û daxwaz jî dikin ku carna em ê gazî te programê bikin, bernameyê bikin ku em bi hev re hinek tişta şîrove bikin û biaxivin jî. Û eger tu neçî niha piştê bernameyê em dikarin li pişt stûdyo jî hinekî biaxivin. Belê, belam spasiya kek Yunus Berhem jî Belê, em spasiya mamosta Yunus ji vir çû ji bernameyê ket. Em spasê wî dikin her çend bernameyekî wî yê dinê jî hebû ku ewî 40 deqe 45 deqe dixwest bimîne lê nêzîkê saet û nîvekî ma em gelekî spasê wî dikin em ê paşê telefonê wî bikin û pê re jî biaxivin. Mala wî ava. Rast. Mala wî ava û her wiha dîsa ji temaşevanê xwe re jî em gelekî spasê wan dikin û têbiniyê wan jî û silavê wan jî helbet em spasê wan jî dikin û spasê Newroz dikin ku li pişt perde ye em rûyê wî nabînin lê dengê wî tê me dibê zû xilas kin wextê we nema. Belê mîva temaşevanên hêja em ê bernama xwe niha li vir biqedînin heta bernameyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Şev baş. Şev xweş.